Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Berî ku em dest bernameya xwe bikin em dixwazin vê nivîsê em bixwînin. Nivîsa me ya îro dîsa ji ayeteke Qurana pîroz got bê gelî bawermenda yanî gelî mumina, gelî ehlê îmanê kafira ji xwe re nekine serok, mezin û rêveber. Yanî kesê ku mumin bê, ehlê îmanê bê divê ku kafira nekê serokê xwe, nekê mezinê xwe, nekê rêveberê xwe. Hevsarê xwe neke destê wî de. Êna xwe serokê me, mezinê me, weliyê me kî ya? Weliyê me Allah, Resûlê wî û kesê mumin ê ehlê îmanê divê ku em bikine serok û mezin û rêveber ji xwe re. Weliyê me Allah a. Weliyê me Resûlê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam, weliyê me kesê mu'min, ehlê îmanê ev dibine welî, kesekî dî nabine weliyê me. Belê. Ka mêhvan Mêhvan bila kerem kin. Kerem kin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Te çawanî baş î Seyda? Baş im canım sağ olun baş im. Ve üç polisimizi şehit etti. Selam aleyküm Ezgulum. Aleyküm selam kerem kin. Tu baş î Ezgulum. Baş im canım sağ olun baş im. Ez xulam tu ji me re hindekî dua bike ez nexweş im. Vallahi. Allah Me Teala divê şifay selametiyê ji te re bişênê. ez xulamê te me Xwedê pêxember ji te razî be. Estağfurullah Allah Teala te bi selamet ke Kurkekî me jî şifa. heye ez xulam kurkekî me heye em dike nake nazewicî em çi bike. Wala em amê çi bikin yani hoy jê re şîreta bike û dua bike û serê wî bêxe çêbû çêbû çênebû bi zorê hûn karê. Destê te maçî dike Xwedê ji te razî be şêx. Allah Teala wî saleh bike û Gera zewaceke wê bi xêr û re xweşî dua bike bike nesîbê Xwedê wî ji te jî razî inşallah. be. Ez xulamê te me. Êdî çira estağfurullah çira hesiziyete heye? Xwedê ez xulam bêhna min digire astima me heye, şekirê me heye. Ez di sî cara jî ancu bîme, qelb heye. Tu çixarê dibixwe çixare? Ne ez xulam min ji ti ca venexwariye çixare. Allah Teala şifayê selametiyê ji te re bişênê. Ez xulamê te me Xwedê ji te Sabır razî bike be. inşallah ji te re xêr e. İnşallah tu me re Û dua dua bike. bike ku Allah Teala şifayê bişênê inşallah. Xwedê ji te razî be ez xulamê te me. Xwedê îmana te kabul bike Estağfurullah. Seyda. Ez ji Mêrsînê me Seyda. Ya te vê bê tu dikarî cihê te li ha heye, mala te li ha heye. Allah Teala ji te razî be Ez mal ji xweyî be. Sêrtî me, ez xelqê Sêrtê me, ez Mêrsînê rontê me. Mesela çavê min ehlen û sehlen. Tu jî Mardînî ez te me carekî dî ji te re xeber dabû Mardînî. Ser çavê min ehlen û sehlen belê ji Xelîla me. Belê Xelîla ser çavê min ser sera. Ser çavê min ehlen û sehlen. Gelek spas Seyda. Allah ji te razî be. Ez destê te maçî dikim Seyda. Estağfurullah ser çavê min ehlen û sehlen oğur be. Ser çava tu dikarî me bavjî Seyda ez. Tamam. Mêvanekî dî kerem kî bila werê. aleykum. Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Çaway baş Seyda. Başım ya sana başım. Miravê xwe de giş kiriye vekî tu biraziyê xwe nas nekî ji wilo. Çavan insan. Ser û çavê te neşin ez biraziyê te qedrî me yê Batmanê. Ka çaway Seyda baş e? Ahlen ve sahlen. Başım can sağ olun. Başım. Te hele be. Tu baş inşallah ne duruma te hal. Baş ol işte razı be. Kerem ke pirsê te hene. Xwedê Seyda min got merheba kir min sey amê xwe ka çi dike baş î Seyda. Baş te razı be rehma Xwedê devam et. Wê çayê dagire. Pirsê wiha bin kerem kin. Osman kerem ke Osman. Seyda ibaret xêr. Xeyr û selam ser çavan Osman. Ez ê tişkî ji te pirsim Seyda. Kerem ke. Niha însanê got bi Xwedê sûnd bixwê gona misilman bê çawa dibe kafir? Yanî însanê bi Xwedê bawer teyî de hinek ji pêxember e bawer nakin ji Xwedê tenê bawer dikin ew çawa dibine kafir? Tamam. Baş. Tamam. Veka veka müsaade bike heta yek bibe kafir ne lazım e illa hebûne Allah Teala bi kulliyen bi temamî bi temamî bi tevahî inkar bike. Yani hebûne Allah Teala bes kabul dikim Allah heye lê yek gotineke wî Allahî inkar bike dîse bû kafir. Kafir mane inkar dike. E tu Allah bi temamî jî inkar bike bû kafir. Û tu yek gotina wî jî inkar bike dîse bû kafir. Tu hemû pêxemberê wî jî inkar bike dîse bû kafir. Û tu yek pêxemberekî wî inkar bike dîse bû kafir. Kafir mane inkar dike. Qebûl nake. Yek gotina Allah Teala li virê biqulbênê ê nexwe baweriya wî bi Allah nîne. Heke baweriya te bi Allah Teala îmana te bi Allah Teala hebe divê got tu Allah li vir û derewê neqelbênê. Gava tu ji Allah re bê welat tu derewa dikî. Eva yekî got ji Allah re bê derewa dikî. Ka êdî îmana wî ye bi Allah. Nexwe îmana wî bi Allah Teala nîne. Heger îmana wî bi Allah Teala heye tiştan ku Allah Teala gotî wê qebûl bikî. Ê Allah Teala dibê Muhammed pêxemberê min î dawiyê ye. Dibê na welat tu derewa dikî. Dibê Muhammed ne pêxember ez qebûl nakim. Ê yekî got ji Allah re bê tu derewa dikî. Ma nebû kafir. Allah Teala dibê Quran kitaba min e dawiyê dibê na welat ez Quranê qebûl nakim. Quran baweriyê pê nayên. Hatta Allah li derewê qulban. Allah Teala dibê Yaqub pêxemberê min e. Dibê na welat Yaqub qebûl nakim. Hatta Allah li derewê qulban. Yani te ayeteke Allah Teala tu red bike, inkar bike bu kafir yani. Êdî kesê ku ne Müslüman bê, dînê İslamê dîn qebûl nekiribê, Muhammed pêxember qebûl nekiribê, Qur'ana pîroz kitab qebûl nekiribê, ew kafir e. Behsa Allah Teala bike jî ew bê wela ez hinek pêxembera qebûl dikim jî, bê wela ez bi İncîlê me ve jî, ez bi Tewratê me ve jî, behsa hinek pêxembera bike jî, dîsa ew kafir e yani. Ya kafir e. Kesê ku ji xeyrî İslamê daxwaziya dînekî dî bike jê nayê qebûlkirin. Ew î di axiretê de ji wayê got xisanê de ne. Eynî gotina te Seyda, wilo. Sen gelek baweriya xwe bi Xwedê bênê. Baweriya Xwedê nêne gelek nêxe devê xwe de. Yani baweriya bi Allah Teala çilo heye? Şertê baweriya bi Allah Teala hene. Hem divê got hebûna wî qebûl bike. Tu wesf û nîşanî ku gotin derheqê wî de bê Allah Teala xwe çilo daye naskirin tu wilo wî qebûl bike. Tu baweriyê bi hemû pêxemberê wî bênê. Tu baweriyê bi hemû kitaba wî bênê. Tu baweriyê bi roja qiyametê bênê. Tiştê ku helal kiriye tu helal qebûl bike. Tişta gotiye heram e tu heram qebûl bike. Watê got tu vana yeke tenê jî tu inkar bike eva dîsa bû kafirî yanî. Mesela em veya bêjin niha subana du suba sersala kafira ye. Êvar baş mala eble. Êvar baş ser çava ka müsaade bike ez veya ez gotina xwe biqedênim. Kerem ki. Sersala kafira ye. Ev pîrozkirina Noêlê û wê dara çama gotênin dixemilênin û wan cilê Noêla ew ê sor û spî gol li xwe dikin. Yanî bê çi nîşan û sembol û elametê dînê kafirtiyê ê filaha bin, yehûdiya bin, êzîdiya bin, mecûsiya bin, komunîst, sosyalîsta bin, kî dê bila bê urf û adet û nîşanê wa bîr û baweriyê wana yekî musliman bê ez jî ez ê xwe weke walê bikim, ez ê wa pîroz bikim çê nabê. Yanî nayê nayê qebûlkirin. Îslam dibê kesê xwe bişibênê qewmekî ew jî ji wa ye. Tu xwe bişibênê kê tu jî tu dibê ji wan e. Yanî îdeke ku ne îda muslimana bê çênabê em musliman di mala xwe de wê îdê pîroz bikin. Em weke wan îda em mala xwe keyf û şahî em bixemilênin filan bikin. Na ew kafir îda xwe dikin bila bikin. Em nabine mani'ê wan. Em nabê wela ey kafiro îda xwe tu çê neka. Ew îda xwe dike bila bike. Lê kesê ji xwe re bê ez misliman im çênabê wê îdê di mala xwe de di nav malbata xwe û zarokê xwe de çênabê ku wê îdê çê bike ha guhdarî bike û ji yekî wî kafirî re nikare bê wela îda te pîroz jî bê. Lewra tiştekî ku Allah Teala pîrozbahî nedabiyê de tu nikare bê bê pîroz bê. Mana pîroz yanî bi qedr û qîmeta bi şerefa ê Allah Teala qedr û qîmet nedayê de. Mesela ev filah dibêje kî dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Ê îdeke ku Îsa tê de bikine kurê Allah. Heta dikine Allah. Dibê dibê Îsa jî Xuda ye. Hinek dibê kurê Xudê ye. Dibê Meryem jî Xuda ye. Yanî tiştekî veya ku îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin sê îlaha çê dikin. Allah Teala dibê muheqeq ê ku sê îlaha çê bikin ew kafir in. Yani xusûsî behsa va filaha dike û van filaha bawer dikin dibê Îsa hatiye kuştin û hatiye çarmexê. Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibê wa ma qetelûhu wa ma salabûhu. Dibê wî nekuştine û wî darve nekirine, nedaleqandine. Yani Yehûdiya çû gamê Îsa bikujin. Allah Teala Îsa xilas kir hilda asîmana. Yekî ji hevalê wan şeklê wî kire weke şeklê Îsa. Rabû wan zilamê xwe kuşt, hevalê xwe kuştin. Peyre mêze kirin Got wele ne Îsa ye, hevalê wa ye. Lê dîsa vir û dere û bela kirin got me Îsa kuştiye. Filaha jî bawer kir got wele pêxemberê me Îsa hatiye kuştin. Û digot Xuda ye. Û digot kurê Xudê ye. Û hê jî di wê baweriyê de ne. Û got li çarmexê hatiye xistin. Allah Teala dibê wî nekuştine. Wî nedaliqandine. Bê na wele hatiye kuştin. Ê yekî got Allah li derewê biqulbênê. Gotina Allah vir biqulbênê. Allah dibê nekuştin, bê na wele kuştiye. Allah dibê Allahu Ehed ez bi tenê me, zarokê min nînin, şirîkê min nînin. Dibê na wele Îsa kurê te ye, Îsa jî Xuda ye, Meryem jî Xuda ye. Ê ev însanê wilo bûne kafir. Ê tê çawa ey Misliman tê çilo îdeke wiha tê pîroz bikê? Çênabe yanî ew dikin bila bikin. Niha tu dimêzênî li welatê Mislimana ji ê filaha bêhtir ketine heyra xwe û vê rojê de ji bo vê rojê hediya tênin, eloka tênin digurênin, wa darê çama tênin, wan cilê Noel Baba tênin li zarokê xwe dikin, li xwe dikin. Yanî ev ya ne caiz e. Qet'iyen bi kêr nayê yanî yekî Misliman çênabe vê îdê pîroz bike. Belê kerem keydî. Seyda. Kerem ke. Dakiki. Dakiki min Seyda ev dînê İslamê de Müslümanetiyê de en gunhê mezin kîjan e? Mêj Mêjan fira. Vêj mêjan fira. Gunhê herî mezin ku yek şirîka ji Allah re çêbikê. Şirk. Yanî heqê hakimiyetê Heqê qanûnçêkirinê, heqê rêveberiyê ji xeyrê Allah bide hinek kesan. Yanî hiqûqê tiştê ku heqê Allah bin, wî heqî ji xeyrê Allah bide hinek kesan. Mesela hakimiyet, qanûnçêkirin divê ku ji Allah tenê re bê. Îbadet divê ku ji Allah tenê re were kirin. Teslîmiyet divê ku ji qanûn û nîzama Allah tenê re were kirin. Lê wextê ku vî heq û mafî yê ku Allah tenê vîya heq û mafî bide hinek kesa ev bû şirk, gunehê herî mezin şirk a. Însanekî ku li ser vê şirkê bimrê. Qet'iyen efwa wî nîne. Allah Teala efwê ji şirkê re çênake, şirkê efw nake lê ji xeyrî şirkê tişta dinê ji kesê bixwazê re efw dike. Aydî gonbêj neke ew jî gunekî mezin e. Virra bike ew jî gunekî mezin e. Eraqê bixwê, qetlê bike, zinayê bike, qumarê, payîzê, eziyetê bide dê û bavê xwe, xayîntiyê bike, di kêlomêzînê de hîla bike, avana jî tev jî gunehê mezin in. Tu her hebe Seyda tu spas dikim. Û ya duwa jî Seyda ya duwa ez ê bêjim ez ez ji kar tême malê û ez ji malê her me çarçî yanî her me cîkî heqa ez hesab bidime maliya dibê tu çê ku dê tu ji ku ve çê mo dine sondê hê de lixekî. Tamam. Xilas, pirsa te xilas. Ha Seyda. Tamam. Vega di malê de serok serokatiya aîlê, serokatiya malbatê, serokatiya malê yanî şivantî, rêvebertî, mezinatî ji mêr rê ye. Yanî ji zilam rê ye. Mêr mezinê ser jina xwe û ser zarokê xwe ye. Bav mezinê ser jinikê û zaroka ye. He ne mecbûr e hesab bide pîreka xwe û zarokê xwe. Yanî heqê pîrekê nîne ku bê ma tu çima halo dikê, tu çima halo nakê, tu çima çûwe filan deverê, çima neçûyî filan deverê. Lê belê muşaweret baş e. Yanî hûn muşaweretê bikê. Zilam bi deverekê ve çû, bila hêja pîreka wî zarokê wî jê hebe. Ya wisa tifaqê dinyayê hene. Ha ne mecbûr e bêjê. Lê bila zanibê ku bayê çûwe filan deverê. Ê di qine îşekî wa pê çêbû, ha Xwedê neke tiştek hate serê wî, em zanibê çûwe ku derê. Bila pîreka wî zanibê çûwe ku derê. Yanî qet xebera pîreka xwe û zarokê xwe pê nêxê û herê deverekê û heja wa jê nebe. Ê Xwedê neke tiştek pê hate serê wî, ê ka êdî wê li ku derê lê gerin, wê çawa bikin. Ê wextê ku zanibê bayê bi filan deverê ve çû, çû filan gundî, çû filan malê mêvandariyê, Baş e qenc e. Lê pîrek weke mezinatiyê li ser mêrê xwe bike. Ê heydê, te çi kir, te çi nekir, bê zina min halo neka, vî tiştî bikira, vî tiştî nekira. Heqê pîrekê wilo nîne yanî. Pîrek nikare vî tiştî bike. Şivanê malê mêr e. Mêr karê jina xwe re bêje bê zina min neçe filan deverê, bê zina min filan tiştî nekira, filan tiştî nede xelkê. Karê bêje. Lê jinik nikare Vêya ji zilamê xwe re bike. Yani gava mesela zilam niyet kir îşekî bike ji pîreka xwe bişêwirê kam bikin baş e ne baş e em çi bikin. Ya moçaret baş e. Zilam belkî baş ne fêm neke pîreka wî baştir fêm bike. Pîreka wî aqilekî bidî de. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam di sulha Hudeybiyê de bi pîreka xwe mişawret kir. Fikrê ku pîreka wî jê re gotî di mesela sulha Hudeybiyê de biya pîreka xwe kir di wê sulhê de serfiraz bû. A yanî îca bike em ê biya pîreka xwe bikin wextê got belkî tu bîr nabê pîreka te bîr dibe yanî. Arê tamam. Ha kerem Mala Ebla dubare êvar baş. Te çavan wisa. Mala Ebla min dixwast pirsekî bikim nizam min sae kiriye nizam rast e ne ne rast e. Ji ber ku Xwedê Teala dibêje Dibê însanekî ku min Quran jê re nexwestiye ez hesab jî li wê dinyayê jê napirsim. Yanî dêmekî ez êzdî me, ez dîrek ez heme cinetê Xwedê Teala hesab ji min napirse ji ber ku Quran ne ji min re şandiye. Rast e. Di Na, ne Îsra rast e, tiştekî wilo 15 nîne. di di ayeta Îsra 15 de dibêje. Ne wilo gotiye. Tamam. Ne gotiye çê? Neka me niha derxin. Neka musade bike. Musade bike. Hêdî hêdî Erê. bê nav xwe re. Îsra 15 bixwîne ji min re kerema Tamam. xwe. Ne, Mala ev Tamam ev da yek müsaade ev bike. yek Ez ê kenim çima nakenim? Ne tu bikenî demekî tu cidî nagirî. Na cidî digirim. Yani ez bi çi dikenim? Veya go. Hûn ji Quranê fehm nakin, hûn li hesabê xwe diçênê, hûn li hesabê xwe mane dikin, ez bi wê dikenim. Yekî ne weke ne textor bê xwe dike textor. Yanî hûn ji xwe re diçênê de, hûn li hesabê xwe ew dikin. Dika guhê xwe bidî de. Mesela te got, ka dîsa gotina xwe dubare bike. Xwedê Teala Îsra ayeta 15 de dibêje min Ev kîtab şandiye ji bona ereba. Dibêje ê ku min kîtab jê re neşandî ew însan ez hesab jê napirsim. Tamam. Mesela te got min ev kîtab Allah Teala gotiye min ev kîtab şiyandiye ji ereba re. Vira derew Allah Teala çekî wilo di vê ayeta 15 de di ayeta 15 de tişt negotiye. Seyda Seyda nebêje derewatkî. Ê de kam sade Ez ji weke te zilam tu çawa dibêjim derewa dikî Xwedê te Ê tu derewa dikî. Çima tu derewa li Allah dikî? Çima ez nebê tu derewa dikî? Ê Allah Teala çawa tişta ku Allah negotiye tu îftîra li Allah Teala dikî? Mesela tu heqaretê li xwe qebûl nakî lê tu heqaretê tu li Allah Teala dikî. Tu dibê Allah Teala gotiye kî min ev kîtab ji ereba re şandiye. Ê ez ne erebim ji min re neşandiye. Ê naxwe di vê ayetê de tiştekî wilo nabêje. Ava te îftîra li Allah Teala kir. Tu dibê ez ê îftîra li Allah Teala kim, ez ê vir û derewan li ser navê Allah Teala kim, lê ji min re nebêje derew. Te heqaretê li xwe qebûl nake, lê te heqaretê li Allah Teala tu qebûl dikê û min heqaret nekiriye. Heqaret çi ye? Yekî got derewa neke û tu jê re bê tu derew çînî, tu virra dikê eva hingî bo heqaret. Lê dema got derew kiribê ez jê re bê tu derewa dikê ne heqaret e. Erê ayet çi dibêje? Wa ma kunna muezzîbîne. Divê em ezab nadine ti miletekî, em ezab nadine qewmekî, welatekî heta neb'ese resûlen. Heta ku em resûlekî, qasidê xwe ji wan re neşênin û ew qasid jî dînê me jê re teblîx neke û ew jî redda wî qasidî neke, em wî nadine ezabdan. Ez dibê em resûlekî bişênin. Negotiye min ev kîtab ji ereba re şendiye. Di vê ayetê de wilo nabêje. Allah Teala ji te re kîtab şiyandiye, ji te re resûl şiyandiye, çawa neşiyandiye? Rabbê alemê dibê wa ma erselnake ya Muhammed illa kaffeten linnasî. Beşîren we nezîren. Me tu şandiye ji tevekê mirova re. Bi mizgînvanî û bi hişyarvanî. Kaffeten linnasî. Çima tu wê ayetê nabêjî? Ma tu jî ne mirov î. Nêze dibê kaffeten linnasî. Me tu ji hemû însana re şandiye. Muhammed ne ji ereba tenê re hatiye. Ji tevbekê însanê dinyayê re heke tu mirov î, heke tu însan bî ji te re jî Muhammed hatiye. Masaja pêxember, resûltiya pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam ji îngilîza re jî hatiye, ji fransiza re jî hatiye, ji çîniya re jî, ji yabana re jî, ji hîndûa re jî, ji kurmanca re jî, ji tirka re jî, ji ereba re jî, ji hemû kesî re Allah Teala Muhammed bi pêxembertî şandiye. Wa ma erselnake illa rehmeten lil alemîn. Me tu şandiye ku ji tevekê alemê re tu bibê rehm. Yanî dema ku îmanê bi te bênin, eva bi sebeb te em ê rehmê li wa kin. Wate ku îmanê bi te newênin, em ê wa bidine ezabdan. Me tu şandiye ji tevekê Resûla re. Mesela dibê ya eyyuhennas. Mesela dibê gelê însana. U'budu rabbekum. Dibê îbadet ji Rabbê xwe re bikin. Mesela ji tevekê însana re dibêje. Ma tu ji ne însanî. Mesela ji te re jî gotiye. Rabbê we kî ye? Allah e. Ê tê çilo jê re ji Rabbê xwe ji Allah re tê îbadet bikê? Me nizanî ma em ê çilo îbadet bikin. Beyîdî Qur'anê Muhammed aleyhissalatu vesselam çi ji me re gotibê tê wilo bikê ava bû îbadet. Tişta ku pêxember gotiye ji cem Allah Teala ji me re aniye biriya Qur'anê biriya sunnetê ji me re aniye ha îbadet awa tiştê ku got bike bike tiştê ku gotî neke neke. Tamam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aynı وري سيدة شاي تروح حتى Ya Hatta ku Allah Teala pêxemberekî ji wî miletî re neşênê. Allah Teala ezab ser wa de naşênê. Wa nabê helakê. Mesela Nuh pêxember Allah Teala ji wa re şiyan Hezar salî ji war im got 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 îman neanîn hindik kesa tenê îman anîn peyra Allah Teala wa bire ezabê tofan ser wa re kir. Qewmê Lut pêxember wilo qewmê Ad qewmê Semûd Firewn heta ku Allah Teala Resûl neşiyandin. Û wan jî înkara Resûla nekir, Allah Teala bela bi ser wa de neşiyandin. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda zê pirsekê ji te bikim Seyda. Kerem kan. Mêrik Musulman e û li mêj nake wê here cenetê. Tamam. Xelas pirsa te eva. Erê xelas Seyda Xwedê ji te razî be. Vega insanekî go îman anî bê yanî Musliman bê îman bi Allah Teala pêxemberî û kitaba wî bi roja qiyametê bi melayketê wî bi hemû kitabê bi hemû pêxemberê wî anî bê yanî Musliman bê helalê Allah Teala helal qebûl kiribê heramê Allah Teala heram qebûl kiribê înkara heramiyekê ferzeke îslamê nekiribê ev însan Musliman e. Çiqayî gunehkar jî bê, mesela mêj nekiriye, rojî negirtiye, araq jî vexwarbê, zina jî kiribê, dizî jî kiribê, qetil jî kiribê, zina jî kiribê, çi gunehî wî hebin, tevlî wî gunehî got mir. Allah Teala wê çi muamelê pê re kê? Yanî wê wî efû kê. Wê wî efû bikê û herê dîrekman çê cenetê. Piştî ku îman pê re heye, kufr û şirk pê re nebû, Îman piştî ku pê re hebû lê belê gunehkar e jî. Allah Teala bixwazê wî kê cenetê de û bixwazê jî yê ezab wê çiqasî ezab jê re xwest gunehkar bûya wê cezayê gunehê wî bidîye de ji golmêj nekiriye rojî nekiriye eraq vexwariye dizî kiriye zina kiriye wê cezayê wî bidîye de piştî ku cezayê xwe kişand wê herê cenetê. Yanî Misliman ala kulî hal wê herê cenetê. Çiqay gunekar jî bê, ew çiqa cezayê xwe bibûrên welew herê cehenemê jî taliya talî hey wê çê cenetê. Lê îdî wê cezayê xwe bûrên nebûrên îdî ew Allah Teala zanê. Allah Teala bixwazê ceza bidê te, bixwazê ceza nadê te. Şev baş. Şev baş ana wesana. Em karin çend sualan bikin. Yani Kerem kan. gerek merî çikekî minaqşe bike merî bi hev re bide û bistîn ku însanekî solixê xwe fere be. Gavzînî min dibê tu dibê Êzîdî mesela Êzîdî kafir in û ne misilman in. Yani Êzîdî ew jî însanek in yanî erê misilman ma çi ji misilmanan derket yanî em mis va herba giş paş çi da dibe? Êzîdî me Ya navê wan ser e. Ê ku dînê İslamê dîn qebûl neke û kafir e. Ew bû kafir. Tamamî însan e, lê belê însanekî çilo ne? Însanekî kafir e. Yanî kitaba Allah Teala, dînê Allah Teala qebûl nake, İslama Allah Teala qebûl nake, pêxemberê Allah Teala qebûl nake. Wî ji xwe re dînekî dî derxistiye. Tamam însan e, lê belê însanekî kafir e. Ebû Cehil jî însan bû, Firewn jî însan bû. Lê belê însanekî kafir e. Dînê Allah Teala qebûl nake wê herê cehenemê. Got tobe neke, îmanê nênê wê herê cehenemê. Erê. Tamam. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ê min merî di keran helal e. Allah Teala wan hidayet bike. Erê wallah. Allah Teala wan hidayet bike bê çi heya milletê me Vedat çay rahat e. baş can sabe xwedê şima razî be qusur nemezêne. Em mêvana ew bûn min xêratin te nedal qusur nemezêne ser çavaratiya min sana. Belê. Seydayê Delal û tu jî bi xêr hatî. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve Aleyküm berekatuhu. selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev dem Muhammed emret te xweş Seyda. Allah ji we razî bê ser çavê min ehlen ve sehlen. Hêvîdar û baş bin. Seyda wela ez gihame ez nû ketime weşanê û qala pêxember û ji ereba re hat min jî xweş silavekê bime we. Û vê bêbextiya ku dikin evan Kurdê me hinek jî got bê pêxember ji Ereba re hatiye ma qey pêxember ji Kurda re nehat. Wala ji Kurda re jî hatin. Lê ev pê Muhammed aleyhîsselatu weselam bi rastî ku ji Kurda re jî hatibûna eynî dirûşa van însana ku vêga bê çi ye wê dîsa eynî bûn. Qet nedihate guhartin. Yanî bera xwe nexapînin û em wan dizanin yanî. Belê. Em dirûşa Ma wan qey bîr û Seyda hemû bawerîya wan Ereba ma tamam zê Muhammed Ereb jî bû aleyhissalatu vesselam. Ma qey hemû Ereba îman pê anî bû? Na xeyr. Yanî apê wî jî ma ne amê wî bû. Du heb apê wî îman pê nanî. Seyda bi qasî ku Ereba izyet da pêxember ne Kurda ne Tirka ne Farisa nedayê hewqesa. Belê. Yanî yanî gelek Yanî 13 salê ku di wir de ew embargoa danîne ser ku çû ba ma xwediyê xwe û bi kevira bi pey ketin. Yanî eva ku niha ev kurmancnamey kafir ku hene ne ji ber ku Muhammed ne kurmanc e pêxember ne ji kurmanca îman nayên ku heger evê ku niha kafir in heger ku ji kurmanca jî bane pêxember kurmanc jî bane dîsa îman pê netanîn. Gora Yanî vaya hemû li ereba îman pê gor nanî. li gora ku me ji Quranê fêm kiriye çiqas netew û miletekî ku heye kî dibe bera bibe li kudrê dibe bera bibe li gora Quranê ji her miletekî re beş pêxemberek hatiye û mesaja Xwedê gihandiye wan. Belê. Yanî îro ehlê fitretê kesek tune ye û hela hela van vî pêxemberê dawiyê ku te kerem kir û weke wan Îsa û Mûsa û van pêxemberê ku ulul yanî mezin û am olarak hatine yanî înkara wî tê kirin wela ji ereba re hatiye bêbextiyê bi xwe re dikin. Ji kurda re jî pêxember hatin. Seyda merî di keran helal ne helal te te negotiye. Yaw terbiyesizîya neke law ma ti qey te law ma dayik û bavekî te te ti çi terbiye deştin law ma wellahî Xwedayê Teala hiş û aqil bide we. Temam em nabê bibine musulman muminê kamil hema bibine mirov yaw. İnsan ya. Wala insanetî wan tune Na heta qey ya. nebine Müslüman nabine insan. Wallah na Go Müslüman jî go ne nabin Müslüman insan. bin insaniyetî li dora wan nîne. Tune Kesê go ne rast. Müslüman bê nabe insan jî. Eyn werê. Seydayê Delal û duruma te çawa baş e? Xwedê ji dê bavê we razî be Xwedê Ha îmana we Sinan kamil kerem bike. ke Sinan. Seyda wele Selam min aleyküm. dixwest şevê Seyda dê bi te dilbirîn Seyda. hinek ayat pirsîn li gora xwe û me ayat siyaq û sîbaqê wê û nizûl sebeba nizûla wê me jê re got belkî mijara te cuda be me dixwest ku tu jî Na waya mijara min her tim ayet û hedîs in. Ji Qur'anê pê birî erê hema kîjan ayet werin ji min re ferq nake. Mijara min ayet Ka û hedîs. xêra te ku Quran li ba te hebe ka tu wê ayata sûrê Nîsa ya 64 tu ka bixwînin. Belê. Surete Nisa ayeta 64. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a. Her Resulê ku me şiyandiye ji bo çi me wî şiyandiye? Ne ji bo ti tiştî. İlla ji bo ku îtaata wî werê kirin. Yani tişta ku emrê me pê kiriya, tişta ku qerara wê da, em îtaiya wî bikin jê re teslîm bin. Yani Allah Teala pêxembera dişênê ji bo ku em biya wî bikin. Çi rê da ber me? Divê ku em jê re îtaatê bikin. Lewra pêxember bi serê xwe tiştekî nabêje. İlla talîmat û emr û fermanê Allah Teala radigihênê me. Divê ku em bikin. Bi îznîllahî. Yani bi emr û fermana Allah Teala ye. Divê em îtaiya wî bikin, muxalefeta wî nekin, em li ber wî nerabin. Erê. Welew ennehum iz zalemû enfusehum. Heger van kesa dema ku neheqî û zulm li xwe kirin, wetê ku dev ji hikûmtiya hakimiyeta pêxember berdan û çûn taxût ji xwe re kirine hekem, mesela bi vê nake Allah Teala bê we zulm li xwe kir. Muhakema hakimiyeta pêxemberê min hûn qebûl nakin, hûn diçin taxûta ji xwe re dikine hakim. Serok û mezin û rêveber hûn di nav xwe de dikine hekem. Eva we zulmek û neheqiyekek li xwe kir. Mesela cana însan zulmê li xwe dike. Dema ku îtaeya taxûta bike, herê mehkema taxûta, taxûta bike serok û mezinê xwe, ew ewil ew zulmê li xwe dike. Aha. Heger evana piştî vê zulmê caûka hatibane cem te, tobe kiribana û festexferullaha, daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah Teala kiribana, westexfere lehumur Resûl û Resûlê wî jî daxwaziya efwa guneha ji Allah Teala ji bo wa kiribana gotibana ya Rabbî gunehê wan efû bike, lewecedullaha tewaben rehîmen wê dîtana ku Allah Teala li ser wan tobê qebûl dike û rehma xwe wê li wa kiribana. Yanî însan dibê ku cana zomê li xwe bike, ji riya pêxember derdikeve, îtaiyê ji pêxember re neke, muxalefeta pêxemberê Allah Teala bike û herê taxûta ji xwe re bike serok û mezin, evan dibê ku cana vê zilmê li xwe bike. Îdî Allah Teala dibê ku te ev zilm li xwe kir, were tobe bike, efwa xwe bixwaze, tê bibînê ku Allah Teala toba te qebûl kiriye û rehm te kiriye. Hayrî fela na Wa Rabbîke, ez bi Rabbê te qesem dikim ya Muhammed, la yu'mînûne, avan kesa îmanê nayênin, îmana wa çênabe kî heta yuhekkîmûke, heta ku te nekine hekem, fîma şecere beynehum, di wê dawe û xirûcira ku di nava wa de ew pirsgirêka ku çêbûyî heta te di wir de, te di wê dawê de te nekine hekem. Û sima peyre la yecîdû fî enfusihim haracen û di dilê xwe de adiziyekê, bêntengiyekê ku nebînin, mîma qezeyte ji wî hukmê ku te kirî. Ve yusellîmû teslîmen û heta ku bi timametî teslîm nebin îmana wa çênabe. Naxwe Allah Teala li vê dê şertê îmanê girê dê bi sê tişta va. Divê ku te bikine hekem, dev ji taxûta berdin, te bikine hekem û bi hukmê te razî bibin û bêhna wan jê teng nebe û bi timametî jê re teslîm bibin. Heta bi her sê şert newne cih îmana wan çênabe. Belê. Sera selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Mala Abdullah ez ê pirsekî şer bikim. Ka Sinan bila ewil Sinan kerem ka beriya te hatibû bila Sinan. Ka kerem ke Sinan û kerem ke. Sinan kerem ke. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Seyda yayına te ji ser dîne lê feqet sualeke min ji te heye. Min vîdeokî te sêr kir te Şêx Mesûd Xeznewî te digot ji yardimê ji kafir re dixwaze Xwedê Teala jî di Qurana pîroz de dibê Yahûdî Xiristiyana nexne dostê xwe ewna dostê hev in kî wana dixe dostê xwe ew jî ji wan e. Ev ayeta ser serê me ser çavê me lakin yani hemû boy hemû yê ku baweriya Xwedê Teala anî ev ayeta zaten Quranê serî hetanî binî qebûl dike jê re îtaat dike. Mecbûr e jî em jê re îtaat bikin. Lê feqet ku meriv kete cîkî Mislimanê birê meriv ku wertê em Tirk, Ecem, Faris, Tirk em hemû ku ji derheq dîn de birayê hev in. Ku birayê meriv jî meriv mîna Hezretî Yûsif zilmê meriv bikin, heqaretê meriv bikin ku meriv bibîne mecbûr destê xwe bavêje kafirekî jî gere meriv jî ku melayekî û ezinkarekî nav miletê xwe bû meriv gere vê sixintiyê re jî tiştekî bêje meriv erê Quran wisa dibêje lê feqet Quran nabê ku birayê we ji we zilm kir bikene bin emrê birayê xwe. Quran nabêje ku birayê we bûn çete haşa cimaetê haşa meriva jinê we birin pazara firotin xwe ber wê zilmê ker bikin. Xwedê Teala tiştekî wiha nabêje. Hezretê Elî dibê eger hûn ku ber zilmê xwe ker kin şerefa we destê we here. Emer dîsa wisa dibêje. Hezretê Pêxember dîsa dibê xwe ber zilmê ker nekin. Xwe ber zilmê kê ker ke dibe şeytanê bê ziman. Îro miletê me yê Rojava jî dinyayê tev dît zilmeke çawan re hate kirin. Zilm jî kê kir? Çixa oyînê fesadê kafira bin jî tiliyê mislimanê birayê me tebûn. Yanî yê ku ji me re zilmê dike ber çawa mislimanê birayê me ne. Yê dînê me qedexe dike ew in, yê înanca me qedexe dike ew in. Yê ku îro nehile em camiyê xwe de ez bi xwe ji xelkê Wanê me, yê îro nehile ku em camiyê xwe de bi zimanê xwe dînê Xwedayê xwe ya şamîş bin ew in yê ku mela seydayê me çim camiya de kurdî wezna didin sif seva vê melayê me digirin ew in yê şêx Seîdê me asmiş kirin ew in yê miletê me asmiş kirin mislimanê birayê me bûn îro em rabûne hê niha jî yanî tiştekî destê me tune îro qey ez qurbana Xwedê bim dînê Xwedê Teala de. Dewleta hemû mirova heye dewleta Kurda tenê îro Resûlê Ekrem ser rê dinyayê bûya me Kurda bigota me bigota em jî dewletekî heq dikin ya Resûlê Xwedê yê bigota na hûn dewletê heq nakin yê bigota erê hûn jî dewletê heq dikin Mihemed Mistefa aleyh selatu weselam xwayî edalet bû xwayî bi rûmet bû bi şeref bû însanê wek wî tene bûn yanî îro ez me wê vîdeo te sêr kir bi zorî yanî ez zev lê aciz bûm. Yani çalî acizin gotin gotina te xebera te rast e em gotinê Qur'anê gotinê Xwedê Teala hedê min nîne şexsê xwe hedê min nîne ez îtiraz bikim pêra muhalefet bibim lê feqet gere meriv evê tiştê jî bîne ser aqil meriv be ya erê wisa ne yalnız îro ez dêna xwe dimê Erebê Sûriyê lê Kurdan re dibê were bikevin destê min Tirk yani Müslümanê Tirkiyê Tirk dibê were bikevin destê min Filan derdê were bikevin destê min, bêvan derdê were bikevin destê min. Îro yanî meriv ji wê vê tiştê ve tiştekî îslamî tune mê bêje yanî Kurd mecbûr e yanî mê bi zimanekî îslamî meriv xeber bide Kurd mecbûr e bikeve bin ziman bin destê erebekî tirkekî ha dewletê wan dewletê li îslam bin ser çava ser sera lê wekî dewletê îslam nebin dewletê Tağuta bin dewletê, em bi yê bayraqê wan bin dewletê, irqê wan bin. Yanî Quran dibêje em here bikevin irqê tirka yan bikevin bayraqa ereba yan bikevin emrê fariza. Quran tiştekî ha nabêje me. Ha kîngê ew bûn, kîngê wana dawa îslamê bi destê xwe kir, kîngê wana got em ê ser navê îslamê dewletê çêkin, dewletê ava kin, ha wî çaxê ku em nekevin bin destê wan, demekî em ne mirov in jî ne Misliman in jî. Lê weke ku gotine me werin bikene bin bayraqê me, werin bike bin erebîtiyê, bin tirkîtiyê, bin farisîtiyê, bin ecemîtiyê, em gencê Kurdan em tiştekî wiha çima qebûl bikin? Yani ez bawer dikim bi destûra Seyda ve we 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 hem pirs kir hem dawiyê de we bersiva xwe da we got dewletek jî ne Misliman e. Ya keko gava ku em qala Îslamê dikin û em qala Quranê dikin û qala Pêxemberê Rehmetul lil Alemîn dikin, wextê dewletekê ji Tirka re çêke û yekê ji Farisa re çêke û yekê ji Ereba re çêke bê na wela Kurd bera bê dewlet bin, ne Quraneke bi vî hewayî heye, ne Xwedakî bi vî hewayî ku me îman pê aniye û ne pêxemberekî bi vî şeklî ku ew gotiye. Ev bêbextî ye li ser navê Îslamê xelqê kirasê Îslamê li xwe kiriye te bi devê xwe got te got dewleteke Îslamî tune. Îca hûn rabin van însanê ku li ser nasnama wan Îslam dinivîsa û vê zilm û vê bêexlaqiyê dikin, miriv wan û Îslamê ji hev cuda bike. Berî vê gatê nehatibû vî camêrî vî seydayî qala pêxember kir ku rehmetul alemîn re ji beşer re ji însan re ji mirov re hatiye û cudayiyê ti carî naye. Pêxember dibê temamê însana mirova weke diranê şeh in. Ê bilind li ba Xweda ê bi qîmet û bi rûmet ew kesê ku zehf Serê xwe ji Xwedê re ditewînin û tiştê qenc û baş dikin. Ê muttaqî ne. Ev yek. A di dua pêxember gava ku hebe wela dewletekê em bixwazin. Ji xwe gava pêxember hebe dewlet tune ne ji min re ne ji te re dewleta îslamî ye. Û ev pêxember bi van însanê xeyrî mislum re jî kê ev tişt jiyana xwe kiriye yanî ti care bêedaletî li hemberê wan nekiriye mînak hene gelek. Ji ber wî hewayî ez hêvîdar in ku em Kurd heşê xwe bine serê xwe. Vê zulm û sitimkariya ku tê kirin, ev ser erd û bin erdê me, ev mafê me însanî, xwezayî, mirovayî gava ku tê binpêkirin ti elaqa pêxember ya Xweda ya Qur'ana Xweda bi vî tiştî re tine. Xelqê bi navê îslamê yo te bi navê netewa vî tiştî dikin vê mel'anetê û te bi devê xwe jî te got dewleteke îslamî tune rast e. Gava meriv Quranê dimeyzîne li jiyana pêxemberên îro dewleteke ku bi hukmê îslamê tê meşandin tune ye. Bibûrin min pir dirêj kir fermo Seyda. El dê bavê te bo la rast e ey were. Tamam. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be. De kayî ez bersiva wî bidim. Vêga bi rastî yanî miletê me em nizanin suala bikin. Yanî em suala dikin. Yanî ana tiştê ku ana ev Sînan gotiye em ne sual bû. Yanî fikrê xwe meze 5 deqa 6 deqa xeber da. Sual Wilqasî dûvdirêj çênabê. Sual kir, sualek kir û nehişt ez bersivê bidim û yanî weke konferansekê bidê. Yanî ev ne ev ne sual bû ya te ne sual bû. Te fikrekî xwe anî yanî te tiştek avête meydanê. Te yanî weka me bi mitîngekê, weke konferansekê te xeber da. Ne hat tu weşanê vekê û tu bê ka wela fikrekî min heye ez ê bêjim ev tiştek a û tu werê sualê bikê ev tiştekî dî yanî ev ya te ne sual bû. Lê dîsa jî ez min gotina te min qut nekir, min mudaxile nekir û digel ku gelek tişt ketine ser hev de her yekî dibê ku min bersiva wê dabane êdî nizam nihazê kîjana ê bîra min ez ê bersiva kîjanê dim bersiva kîjanê nadim û ew însanê ku hingî li te guhdarî kirina şubhekek di serê wan de çê wana tev li vir in ne li vir in vêga derketine hinek çûne hinek nî hatine meselê nizanin. Yanî divê ku te sual te kin kiribane lê dîsa jî ez ê bersivê bidim. Yanî Te bi xwe jî serê ştexaliya te û binê ştexaliya te hevdû şikand. Mesela tu gote li vîdeoya min baş guhdarî kiribê. Min negotiye yanî Fransa, Avrupa, Amerîka, Îsraîl evane neyarê men in alîkariyê ji wan nexwazin û here ma di wê vîdeoyê de min gotiye êdî here ji Tirka û Ereba xwe bike bin emrê wa de. Ma min tiştekî wilo gotiye. Te li vîdeoya min te baş guhdarî kiribê ji xwe min bersiva te daye. Min tiştekî wilo di wir de negotiye heta tê rexneyên min dikê. Ev yek. Yani min gotiye dev ji Fransa berda were xwe bike bin emrê Tirka û Ereba de ma min wilo gotiya. Got min wilo bigotana hingî bila te ev rexne te kiribana te gotibana yaw ma wadê got yek zulmên min ho bike çima zê herim xwe bikime bin emrê wî de. Ma min tiştekî wilo negotiya. Ev yek. Te gotina min te baş ew ne. Ya dua. Te got birayê me zulmên me dikin. Te got birayê me yî Musliman Tirk û Ereb zulmên me dikin. Ma wextê got weke birayê Yûsif pêxember zulmênê bikin ma çima? Ma qey min di vîdeoyê de min tiştekî wilo gotibû. Mezêna. Te got birayê me yê Musliman, Tirk û Ereb zulmên me dikin û peyre te bê ev dewlet ne dewletê Îslamê ne. Mezê tu bi xwe re tu nakokî çelîşkî. Em gotina te ya dawiyê got em nebêjin. Serê ewil de te ji xwe re te got evana Musliman, Tirk û Ereb Musliman û zulmên me dikin. Ez di vir de ne bi te re mam. Tirk û Ereb, dewleta Tirka, dewletê Ereba, ma dewletê Îslamî ne. Îro dewleta Tirkî zulm kiriye li Kurda, ma dewleta Tirka ne dewleta Musliman e. Tirkê Musliman zulm te nekirine. Tirkê Musliman zulm li me Kurda nekirine. Tirkê kafir ê komünîst, sosyalîst, laîq, demokrat. Evana zulm kiriye. Ev 100 sala dewleta Tirkan ne dewleta Îslamê ye. Dewleta Iraqê jî ne ya Îslamê bû, dewleta Sûrî jî ne ya Îslamê, dewleta Siûdî jî ne ya Îslamê ya Misrê jî ne ya Îslamê ye. Vane hemû qanûnê wan, nîzamê wan, destûrê wan, anayasayê wan layîqlik û demokrasiya Ewropayê ye û di bin natoa Amerîka û Îsraîl de ne, Ewropayê de ne. Zilamê wan in. Min negotiye here xwe bike bin ya ey Kurd lo hûn dawa çi dikin lo ma Tirka çi şte kiriya ma Beşar Esad ma Sûrî çi şte kiriya ma Saddam çi şte kiriye ya çi hûn hûn qîma xwe nayên ma çi ji we kiriya got min wilo bigotana bila hingî te rexne kiribane got ez xwediyê vê gotinê ba ma hingî heqê te vaş teqaliye hebû ez ne ez ne xwediyê va gotina ma ez jî di vir de ez hevalê te ma ez jî di vir de Zulm, Tirka jî zulme kiriya, Ereba jî zulme kiriya, Farisa Îranê jî zulme kiriya. Lê belê kê em kine nav lapê vana de? Ez ê wê vîdeoya min de baş guhdarî bika. Kê em ev 100 sal em kine nav lapê Tirka û Ereba û Farisa de? Kê em kine nav lapê Beşar Esed de, Hafiz Esed de? Kê em kine nav lapê van her çar dewleta de? Ê mane wê Fransaya ku Şêx Murşid Hawara xwe digihêniyê de dibê Fransa dostê me ya, bila hê bêtir alîkariya me bike, ê ji xwe wê Fransayê, wê Îngiltereyê, wê Ewropayê 100 sal berê li Lozanê Kurdistan kire çar parçe, em kirine nav destê çar dewletan de Tirk û Ereba û Farsê ku ne Musliman in. Xeberê mala Abdullah. Hêdî lo. Ka misade bike ya. Gotina min qut neka mesele muhîma. Yani avayî de nizanim el kudê mam mize te mudaxele kir te yani çê nebû yani heta gotina min hûn neşt ya milletê me nizanin xeber din. Yani di nîvê xeberdanê de tên ve selamu aleykum gotinekê pirsa xwe dikin. Pirsa xwe dikin nizanin pirsa xwe pirsa xwe 10 deqa dûvdirêj dikin. Ya 10 deqa dûvdirêj kirin pirs çê name ya milletê me nizanê. Yani go mikrofon dikeve destê wî de ya hama dibê qey mitînga konferansa. Konferansekê li dar dixê ne siwanê dikê. Erê. Lê dîsa jî werhasil em em ê derbas kin. Min di wê ewkê de min got heyra. Ê go zulm li me Kurda kiriya ev kafir in filo û Yehûdî nin. Divê ku filo û Yehûdî em nekine serok û mezinê xwe. Yanî Musliman du cara di eynî quleyê de mal divê ku pê ve nedê. Fransayê ku. Îngiltereyê ku em kirine Amerîkayê û kafirê ku em kirine nav lapê Tirk û Ereba de em carekê dî hewara xwe xwe digihênine wa em benê xwe hevsarê xwe dikine destê wa de em dê werin me ji zulmê xilas bikin. Ev yek. Ya duwa 70 sal berê Fransa di Sûrî de bû. Heta 70 sal berê jî Fransa di Sûrî de bû. Dereng ji Sûrî derket wextê ku Fransa dostê me bana gava ji Sûrî derket bila kiribane destê Kurda de çima kire destê malbata Beşar Esed de. Yanî çima hê hingî tiştek ji me re nekir? Wê niha êdî bikê. Ha îdem em çi bikin? Bila Kurd dawa heqê xwe bikin. Min negotiye bila Kurd dawa heqê xwe nekin. Zulm li Kurda tê kirin, hê jî tê kirin û berê jî hatiye kirin. Bi destê Ewropa jî fila û Yehûdiya jî tê kirin û bi destê va Tirk û Ereba jî hatiye kirin. Û va Tirk û Erebê got ev zulm me kirine bi sîlahê kê? Her sîlaheke ku em pê kuştibin bi sîlahê Ewropayê, Fransa, Amerîka, Almanya, Fransa, Îngiltere bi sîlahê Amerîka me dikujin. Amerîka ku sîlaha nedê Tirka û Seddam û Ereba û Beşar Esed wê me kuştibana. Ya hûn dibê wela vî kafirî telefon çêkiriye me zan bi telefona wî ji xwe re xeber didin. Tu dibê vî kafirî texsî çêkiriye em texsiya wî siwar dibin. Ya tu vê qenciya wî tu dibînê. Çima tu nabê vî kafirî sîlah çêkiriye û ev kafir sîlaha dê Tirka û Tirk me pê dikujin. Sîlaha dê Saddam Saddam pê kuştin. Sîlah dana Beşar Esad wan pê kuştin. Sîlah dana vana me pê çima hûn behsa vêya nakin? Ayîda dibêjim kî gelî Kurda dawa heq û mafê xwe bikin. Lê belê zanibin bê çawa Tirk Nayê nabê gelî Kurda ha ji were wela sed sal berê Fransiya Sîkay Pîpo Lozanê heqê we da me heyra ev sed sal e me ji we standibû ha ji were heqê we heye û nabêjin. Me negotiye wê bêjin ev camêrî ji wa çênabê. Lê belê Ewropa jî em vê hêviyê ji wan nekin ku wê tiştekî ji me re bikin. Vaya ev sû pê ev sih sala Amerîka ne di Iraqê de ye. Saddam nekuşt. Petrola Iraqê û ya peşmerga hemû ne ji wî re ye. De kê dest û lingê Amerîka girtiye? De bila dewleteke Kurd a vê rê ava bike. Îro yanî Amerîka xwestiye û kê nehiştiye? Ê naxwaze ku xwesta nekarîbû çêbike. Ev yek. Ji peşmergê Iraqê re, ji Kurdistana Iraqê re Kurdistan ava nekir. Ê wê Sûrî dê dî ji min re Kurdistanê ava bike. Na. Tu carî Kurdistanê ava nake ji me re û dibê ku em bi benê wê xwe neberdine çalê. Ê got kerê xelkê siwar bibe ew ê mênê peya. Em birîna xwe bi destê xwe em derman bikin bixwerênin bila Kurd dawa heq û mafê xwe bikin û bi îslamî ne bi komunîstî bi sosyalîstî û bi kafirtî bi layîqliqî bi demokrasîtî. Ha êdî Kurdê kafir jî dawa heqê xwe dike bila bike. Kurdê musliman jî bila dawa heqê xwe bike lê ne di bin sehwana partî orguteke dewleteke kafir de partiyeke komunîst û sosyalîst de bila xwe neke bin sehwana wî de. Bila ev şêxê muslimana, alimê muslimana, miletê musliman bila bi îslamî di rêbertiya Muhammed pêxember de aleyhissalatu vesselam di rêbertiya Quranê de di bin receta Îslamê de bila dawa heq û mafê xwe bikin ne bi partî û rêxistineke komunîst û sosyalîst ku xulamê kafira ye û ne bi hawara xwe negihêne kafira. Ez vê dibêjim. Min ev gotiye. Erê. Û ya dua. Erê. Yani ev dewleta min ev dîsa got û te jî te dawiya xeberdana xwe da te gotina xwe ya ewil te şikand. Te got ev dewlet ne dewletê İslamê ne got em kevine bin hukmê rast a. Got dewleta İslamê bane ji xwe ew zulm me nedikirin. Û ser çava dewleteke İslamê çêbû got tu Musliman bê tu mecbûrî ji wî xelîfê İslamê re tu teslîm bê. Ê dewleta Tirkan ne dewleta İslamê ye. Dewleteke layîq û demokrat e ew bi devê xwe dibêjin. Divê em ne İslamî ne. Û welew bê em İslam in jî virra dikin layîq û demokrat in. Layık û demokrat in. Layıklık û demokrasî jî kufr e. Xeyrî îslamî ye. Arê. Tamam deka îdî ev ê Cizîrî. Sînan îdî li qusur nemêzene em dorê bidine viyê dinê. Estağfurullah Seyda şeva bine xweş emanetê Xwedê bin. Çavê min ahlen wesahlen. Kerem ka. Selîm. Seyda min merhaba şeref. Seyda min ez ê pirsekî ji te bikim. Seydayê min ez hunermend im ez diçim daweta ez strana dibêjim. Seydayê min ya ewilî helal e ya di duwê ez ê herim cinetê. Xlas. Pirsiyara em ev e seyda. Tamam baş e. Vega em ê ji ya duwa em ê ji ya duwa dest pê bikin. Ma ez ê herime cenetê an na. Em kes nikare bê wela filan keso wê çê cenetê yan filan keso wê çê cehenemê. Em nikarin vê bêjin. Lewra em nizanin wê mirina wî li ser çi bê. Lê em karin vê bêjin. Eger filan kes li ser Îslamê û îmanê, kelîma şehadetê bimrê, mirina wî ye dawî, nefesa wî ye dawiyê, emrê wî dawiyê, li ber mirinê jî bi Îslam bimrê, ew ê herê cenetê. Heger li ser kufrê bimrê, ew ê herê cehenemê. Êdî em nizanin kî wê li ser kufrê mirê, kî li ser wê Îslamê bimrê em nizanin. Halê hazir Misliman e. Em ê bêjin kî em Misliman ku li ser Îslama xwe dewam bike heta mirinê bi Mislimantî bimrê, nebê kafir û bi Mislimantî bimrê wê çê cenetê. Ev însanê hey kafir e. Heger îmanê newênê û heta dawiya umra xwe jî, umrê xwe jî li ser kufrê herê wê herê cehenemê. Yanî em karin halo bêjin, formûl em bidin, yanî qaîde, Musliman wê çine cenetê, yanî yê ku mana ku ben Musliman, yanî ne vê kêlîkê Musliman, yanî Musliman e û li ser Muslimantîya xwe dewam bikê bimirê ew ê çê cenetê. Kafir wê hene cehenemê. Ne ku yanî ê ku niha kafir e hemû wê çine cehenemê. Kafirê ku li ser kafirtiya xwe bimirê wê herê cehenemê. Lê wextê ku ew kafir Musliman bibê wê herê cenetê û li ser wê Muslimatiya xwe jî bimrê. Êdî haniha elhamdulillah ez Musliman im. Ez nizanim dawiya emrê min wê çilo bê. Êdî loma dibê ku ez daîm emr ez dua bikim ez bê ya Rabbî ya muqellîbel qulûb sebbit qelbî ala dînîke ey ew ê ku qelbat qulûbênê dizîvirênê qelbê min li ser dînê xwe sabit bike qaîm bike min bi îman bêne huzûra xwe. Yanî kes ewleyiya wî garantiyê nikare bidê xwe bê wela ez Musliman im kes sin ez ê li ser Muslimantiyê bimirim ew garantî kes ez nikarim bidime xwe kes nikare bidê xwe û ev ê hey kafir e û wê li ser kafirtiya xwe bimirê em wê jî nizanin dibê ku ew kafir dawiya emrê xwe de Musliman bibê eva wê çê cenetê û dibê ku ew Musliman dawiya emrê xwe de bibê kafir înkara Îslamê bike henek û tinazê xwe bi Îslamê bike eva bû kafir û li ser wê kafirtiyê bimirê wê herê Cehennemê ev yek. Ya dua em wena ev sanatçî, şerqîcî, hunermendî, dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend evê ku diçine va kilam û strana dibêjin diçine va daweta ev dawetê ku zilam û pîrek û rot û tazî di nav hevdu de ne ev ya li wek îslamê heram e, guneh e. Çima? Îslam rotbûn û tazîbûnê yasax dike. Îslam Zinayê û tiştê ku rê ku çine bal zinayê ve teva digire dibê wela teqrebû zina. Nêzîkê zinayê nebin. Ê rotbûn, tazîbûn, zilam û pîrek mêzandin li hevdû mêzênin, dest bidine hev. Evane hemî kî însanî sewqî zinaya mezin dike. Şotê ku zilam û pîrek lev mêzandin, ji xwe ev zinaya ev zinaya bi çav e. Destê xwe dine hev zinaya bi dest e. Bi hev re xeber din zinaya bi dev e. Lev guhdarî dikin ev zinaya bi guh e. Ku ev zinayê dest û çav û ling ku çêbûn êdî talî yan zinaya mezin ya wê çêbê ya wê çênebê. Û ev kilam û stranîtî, ev dengbêjîtî Rebê Alemê di suretê Şuera ayeta 224 de dibêjê kî her ji xwe lê mêzênin dibê we şuera û Heçî şair in, yanî ê ku şi'ra, kilam û stran û helbesta çêdikin, yettebi'uhumul gawûn, însanê ji rê derketî, însanê xirab ê pîs didine pey wa, yanî ew pîs in, ew xirab in, ji rê derketine, di heramî û guneha dine, ê weke wa yê ji rê derketî ji wan hiz dikin, kilam û stranê wa dibêjin, tekrar dikin, dubare dikin, diçine mitîngê wa, diçine konserê wa, diçine bernamê wa, bernaminê filanê vevanê wa, ev meseleka gotu dikê, Tu pê nabê kafir? Piştî gotibê wela heram e guneh e tu zanibê tu nabê kafir? Lê wadê gotibê helal e ez qebûl nakim heram bê. Hingî îdî însan ji dîn derdikeve tu pê gunehkar dibê êdî îdî tu tevlî wî gunihî. Tu herê huzûra Allah Teala mislimanekî gunehkar. Wê Allah Teala çi muamelê pê kê de Allah Teala zanê. Bixwazê wî efû bike û bixwazê ceza bidî de piştî cezayê wî dayê de dîsa wê herê cenetê. Ere wala Seyda mala te ava. Seyda pekî tu nuh bijî tir bijî heram e ne we Seyda. Min negot ya erê İslam dibêje ez jî gotina İslamê Allah û Resul ez tekrar dikim. Erê heram e. Ere wala Seyda mala te ava Seyda delal Lewra serçavê min ehlen we sehlen. Yê go yani gava kes newê li wê dil kemaçê û tembûrê nedê. û kilam û strana nebêjê ew govend çerxa wê govendê nagerê. Yanî ê ku wê govendê digerênê. Ew stranbêjê gotêne wir, ew dengbêjê gotêne wir. Yanî wek wê kilama wa xwe dihejênin û direqisênin û wa pîrekê rot û tazî û zilam nav hevdû de. Ava dibê sebebê wê heramiyê, dibê sebebê wê deyûziyê. Ew zilam û got jina xwe, keça xwe xwe hat xwe tênê wê dê. Dibê sebebê wê deyûzî û bênamûsiyê. Ew pîrek zinaya bi çav û dest dikin. Kî dibê sebeb? Xwediyê wê dawetê, xwediyê duyîn saloniyê, ew kemaçecî, ew dengbêjî hemû yanî. Ji xwe êdî modeke nû derketiya. Êdî nema zilam dengbêjiyê dikin. Êdî pîrek têne daweta, êdî pîrek dengbêjiyê dikin, dirajine mîkrofonê ew kilam û strana dibêjin. Heta pîrek bi heq mesela ekîbeke pîreka heye nihin dihin heştin xusûsî wilo cil û bergê wa ji hev in xusûsî tênin govendê bikin. Du saet sê saete heta dawet bela bibê ev dih keçik ev pîrek xusûsî govendê dikin. Cilê wa tev ji hev in Êdî bavê wê heye, birayê wê heye, mêrê wa heye û dibê em ê çine daweta filan kes bi heq û ji wan re direqisin ew qa zilam tên ji xwe re li wê jina wî û keça wî dimêzênin ew ya deyûziyê bênamûsiyê yanî meseleke pir pîs e yanî. Em Musilman in bila dawetê me jî wekê Musilmana bin. Çima dawetê me wekê kafiran e? Belê. Ev çi? Kerem ka ev mêvanê me nû. Selamu aleykum ji we hemiya re çawa yî seyda hêvî dikim Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Me xwest ez silavekê li te bidim û ez hema bi deqakê we tişkî bînim ser zimana heger sax be. Bine pismamê Pêxember aleyhî selatû selam Ibnu Abbas dibêje dibêje Dibê xîret deh daketî li erdê Xwedê daxistî xîret deh daxistî erdê neh jê di Kurda de ye û yek jê hemî hemî mileta de ye. Fe ez dibînim ev kesên xîret bi wan re tune ye û dibin deyûs vana ne Kurd in esasen. Yanî vana dêmek ne Kurd in. Li çikî ji Kurd baş tebieta Kurd a in û însanên xeyûr in ser namûsa xwe xîretê wan heye ser heme tiştê xwe xîretê wan heye. Bes îro. Aleyküm selam musade bike. Xwedê çi dibêje? Xwedê dibêje. Ana bêtirs Kerem kir. Eyyubî ana ev gotin yanî hedîs li ser gotineke hal û li ser apê pêxember aleyhissalatu vesselam yanî te li ku dê dîtiye ku apê pêxember gotiya li ser Kurda Belê belê yanî wilo navê Kurda gotibê navê filan miletî hilqas behra waya hilqas behra vayê dinê ya Yanî gotineke halo ji apê pêxember yanî min nebîstiye. Na Yani em te kûrê dîtiye. La kurê pismamî wî Abdullah bin Abbas di kitaba Nuweyrî de Nuweyrî te dî muerixekî Misrê yê Nuweyrî Yani di fi kitaba xwe de dibê gona bi halo gotibê. Yani halo weke gobê min dîtiye weke gobê nav Kurda jî gerama nav Ereba jî gerama El nav hemû miletê Misliman gerem weke ku min di nav Kurda de min xîret dîtiye min di nav mesela vayê dinê wilo gotibê erê lê ku bêjî cem Allah Teala ez zanim ku hatiye Ne cem Allah Teala ye. Ez ka ez te re ez te tomar bikim ez te tomar bikim ev ne qewla pêxember e ev qewla pismamê wî ye pismamê wî behsa mileta dike dibêje mîsal dibêje ereb Ereb deh tişt ji wan hingî comerd di comerdbûnê de ne ji deha ne di ereba de yê û yek jî ji hemî mileta de yê. Îja behsa kurda jî dike dibê ji xîretê te dî xîretê însanê dixeyire ser. Dibê ji xîretê Belê ji deha neh jê kurda de yê. Yanî ev di kitaba Nûn û ledeb dihat. İslamê ve girêda bi İslamê ve girêdayî bûn wela xîret û namûs war hebû. Lê piştî ev partî orgut û rêxistinê komûnîst û sosyalîst li ser navê Kurd û Kurdistaniyê ketine nav me de ew xîreta piçek xîreta ku mabû jî ji nav me rakirin. Belê belê ji em dibê çi? Em dibê miletê Kurdî yanî di çer çê dibe ew xîret pê hey kî wî ev xîretê jê dibe ev rêxistin ma rêxistinê çê dibin ê dijî îslamê ev xîretê ji hundirê dilê wî dikişînin yanî dikin bê xîret ev meqsed e. Ew gava însan ji îslamê dûr ket êdî xîret pê re namêne yanî. Belê belê. Xweda çi dibêje Xwedê Teala çi dibêje dibê welew şaa rabbuke leceale nnase ummeten wahide. ولا تدي ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولو جاء ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. Illa ma şa'a rabbuk ve la yezalune muhtelifun muhtelifine illa ma şa'a Muhtelifina ve lizalike halakahum. Eywa ve lizalike halakahum ve la yezalu muhtelifine ve lizalike halakahum. Ji ber millet ji hevdû cîda ye, ji ber wilo Xwedê wan xuliq kirî, wan çêkirî, hebûna wan ser riyê dinyê ji ber inu ji hevdû cuda cuda ye. Heger Xwedê bixwesta wê wan hemî bikira ser dilê merovekî. Dema vira ser dilê merovekî ji xwe teklîf çênedibû wek melaîka ba. Ji bona çi? Ji bona teklîfe li ser wan bû însanê însan di bin teklîfê de jî yanî dikeve îmtîhanê ji bona tiştê wî jî tedî dibê ceza giranbûna ezem ceza min ezem bela. Çiqa bela mezin bê xêr jî wilo mezin e. Belê. Îja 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 însan wek wek Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje çi? Dibêje Xwedê Teala milleta vê kîtabê hinka bilind dike û hinka jî pê dadixe. Te însanê dûrî kîtaba Xwedê her wê dakeve û em ji dibînin jî halê me ka çi? Em îro dawiya milleta ne. Ne me ne me ji dinya xwe re kirî û ne ne me ji axîreta xwe re kirî û ne me bi dinya tiştek bi dest xistî. Fevegerin dawiyê Xwedê we bi dinyê jî bi ser xîne û înşallah axîretê jî cihê baş bike destê me. Bimîn xêr û xweşî de silav. Deka gelê me dore tora mêvana bênin. Ramazan, kan got vir bê mêvana bigira. Tabibul Ahşab. Tıbbul Ahşab kerem ka. Aleyküm selam. Selam aleykum. Aleyküm selam. Ez xwe textorê dermanê kurmancî me xelkê me Kobanê me li Riha rûniştî me. Vaya vaya yek û bes pirsiyareke me heye Mela Abdullah. Eno ji bo çi navê meleykan kî navê Xiristiyan mesela Îsrafîl û Ezraîl û û Mîkaîl yanî çira ne erebî ne bes min got ez hez dikim vê pir. Belê. Vêga dema ku Allah Teala navekî dênê ne lazimî ne bi erebî bin ziman hemû jî zimanê Allah Teala ne. Allah Teala bi çi navî bêjê wê bêjê. Îda nizanim yanî ev kelîmê ku tu dibêjê bi erebî ne bi ecem ne nizanim yanî. Bi erebî bin ecemî bin ez wê nizanim. Lê welew kî bila ecemî bin yanî çi pirsgirêk tê de ne lazim e navê her tiştî bi erebî bê. Yanî wekî dî nav di hemû zimanan de wek hev tê gotin. Yanî mesela ana navê te Ehmed bê. Tu herê navê îngilîza jî gava te ji te pirsî tu bê Ehmed. Mesela navê Navê gund û bajara û şexsa nayê guherandin. Bi hemû zimane eynî ye yanî. Ti halê nav Fransiza jî tê bê Ehmed. Wê ji te re bê Ehmed. Yanî bi navekî dî mana wê bi îngilîzî Fransizî nabêjê. Êdî ev çi kelîme ne ev mesela İbrahim pêxember jî ne bi erebî ye kelîmeke ecemî ye. Lewra İbrahim ne ereb bû. İbrahim pêxember. Erê. Öf. Kerem kem. Hevalê Efrînî. Ha gelê me dere tora mêvan hergirin û. Êvar baş mila ji te roj nîvanê te hema. Êvar baş ser çava. No ez pir te guhdorî dikim. Niho pirsik min hey. Erê. Niho xêr e Niha xêr e di mislimantiyê de niha îro mesa yek birê xwe dimire çûyk mezin mile xêrxwazê di gund dibêjin lazim e birê gênde jina birê xwe bibe. Niha hevû di mislimantiyê de heram e lê helal e mile. Tamam. Xelas. Ez dixwazim tu cewabê min bide, ez nakim, ez ê niha ketim têkimê. Tamam ê cewaba te dim musade bikim min got ma xilas. Du pirs min hene, du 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 du, du pirs min hene. Ê wê ya dî jî bêjim. Erê, niha niha ê dudiyê jî, niha ê dudiyê, niha mesela sek li cem me yek opê xwe dimir, meselen Pîreka xwe zarû tene ne û milkê xwe heye, milk, erd, zeytûn, der. Dîso jî meselen yo kurê birê ginde yo yo birê ginde jin mesela heye kurê birê ginde jin dibir. Niha vo tişto tu dibêjî meselen berî ehzab û berî va ewna di nav me ketine em em milet civakê me rin bî der bî. Bes berî ehzab çêbûne civakê me vo tişto di nav gîndiyo de hebî vo di tiştino ji mêj de di nav me kurdo de hene. Em helal e em heram e yani di Müslümantiyê de onu Tamam. got şto he. Tamam. Tamam. Evet saçaba. Tamam. Vega bi kotekî bila ev zilam illa bi vê pîrekê re bizewicê. Ev pîrek illa bi vî zilamî re bizewicê bi kotekî tu nikarî di İslamê de kotekiyeke wilo nîne. Filan kes em ê keça xaltîka te ji te re înin. Tu mecbûrî bi keça xaltîka xwe re bizewicî. Na. Ey keçikê tu mecbûrî bi kur xaltîkê xwe re bizewicî. Kurmetkê xwe re bizewicî. Keça ma xwe re bizewicî. Keçxala xwe re bizewicî. Mecbûriyeteke wilo nîne yanî. Tu nikarî kotekiyê lê bikî. Keyfa we hat ji vira bila pere bizewicin. Keyfa we nehat bila nezewicin. Ê ana got zilamek mir. Jina wî dî bi serê xwe ye. Keyfa wê kê re bixwazê karê bizewicê. Got mala xezûrê wê bêwala qîma me nayê. Em destûra te nadin. Tu mecbûrî yekî ji malbata me re bizewicê û ne bi dilê wê ye. Bi kotekî bidine kurekî xwe, pismamekî xwe bê îllah tu ji yekî ji malbata me re bê ev ya zulm e. Îslam tiştekî wilo qebûl nake. Û yan jî ji kurekî xwe re bêjin bê tu îllah bi vê pîrekê re tê bizewicê ji kurê xwe re bêjin avayê apê te miriya, xalê te miriya, birayê te miriya em ê îllah pîreka wî ji te re ênin tu mecbûr î. Ku ne bi dilê kurik bê nikarin zoreke wilo li wan bikin. Lê heger kurik jî û keçik jî bi dilê wan bê, piştî ku mêrê wê mir û keyfa wê keçê xwest ku ji wê malbata mêrê xwe bi yekî ji wan re, mesela bi apê wan re, bi xalê wî re, bi birayê wî re, heger keyfa wa jev re hat, bi riza xwe, bi eşqa xwe, bi keyfa xwe zewicîn, karin bizewicin. Em nikarin bê na wela eyb e nezewicin. Na ne eyb e. Tiştekî ku Allah Teala helal kiribê tu nikarî bê eyb e. Tu nikarî bê nezewice. Lê ku Allah Teala helal kiribê bê çawa tu nikarî bê nezewice û ku Allah Teala ferz nekiribê tu mecbûr bikê dîsa çênabê. Şayet ew kurik û keçik keyfa wan jê re hat, na wela eyb e, heqê te li wan nîne û got ne bi dilê wan bê tu wa bi zorê bi pev re bizewicênî ew jî ne caiz e. Êdî di nav Kurda de em nabê yanî tiştekî wilo mecbûrî heye got şayet wilo mecbûr bikin jî ew wan eleqedar dike ya bi îslamê eleqedar nake îslamê tiştekî wilo negotiye yanî dukê me ne çi ew sûc sûcê wan ye yanî. Tu nikarî bi zorê yekî li yekî re bizewicênî kurek û keçekî. Tamam. Tayrê bas. Kerem kan. Tayrê bas. Tayrê bas demişine. İskoçya. İskoçya kerem kan. Çima İskoçya? Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Tawanî başî. Başım yani sabem baş mı? Ya tam xistê te careke dî derxist. Tam xistê canlı yayını de dîsa derxist. Cem de dihat. Deng ji cem de dihat. Te mikrofona xwe ne? He, wala mikrofona mikrofona girtî bû. Seyda merhaba Seyda. Ya kam merhaba müsaade bike de bir kire xeber didim. Erê. Ya çima hûn fam nakin? Seyda me berada xêr. İskoçya tijî bahçe. Bila kes xeber nedê. Tamam Ya Seyda. gelî mêhvan. Ya dema ku hûn hatin ka mêze bikin yek xeber didê an na. Gava wedît yek xeber didê behsên li benda wî bin ku gotina wî qeda ji nû bê selamu aleykum merhaba. Ya wan Rast. bi yekî re xeber din yek pirsa xwe dike ez û yek diştexilin tê xwe di nav re dike merhaba. Ya wilo nekin yanî xwe bielmin adab û usûlê xeberdanê û civatê. Bila ew gotina xwe biqedênê û qedanî ji nû bê selamu aleykum. Veka bêje İskoçya pirsa xwe bike. Seyda ev ew got muna telo ev êna zikata fistiqa heye tine û du pirsê me bûn. Ê ev yek. Xelas. Zikata na yeke Belê dîje. zikata fistiqa heye. Zikata fistiqa heye. He nelo. Erê heye. Ya dijî ev Seyda em şek fêm nekir cana alim behd ev selefî û wehabî çi ne? Selefî û wehabî. Erê. Ev hinek dibe selefî mesela tiştine qebûl nakin selefî. Tamam. Ca selefî dibêjin ne li gora Tamam, de guhdarî bikim. Ne li gora ehlî sunnetê diçin, li gora xwe diçin. Na na, neka müsaade bikim. Ehlê sünnet û selef mana wê zanî selef çi ye? Selef yani ji del min guhdarî bike. Selef ev Müslümanê pêşiya me. Müslümanê pêşiya me ê zamanê pêxember ê di asra pêxember de û asra piştî wî û ya piştî wî pêxember, sehabî û tabiîn. Ev 300 salê ewilê Îslamê ji wan re dibê selefê salih yanî pêşiyê me yê qenc. Dibê ku em îslama xwe em wek kê bimeşênin, em kê bikine nimûne û mînak ji xwe re, em li zemanê dewra asra pêxember mêzênin. Pêxember û sehabî xwe çilo kirine. Piştî pêxember wan sehabiya û yê ku sehabî dîtin tabiîn Ev sê qernê ewil evana baş ji Quran û Sunnetê fam dikirin. Lewra tam zemanê ku wehyî dihat baş ji Quran û Hedîsê fêm dikirin. Em ê wan bikine mînak û ornek ji xwe re. Ji wan re dibê selefê salih. Selefê salih tam li ser şopa Quran û Sunnetê ne, li ser şopa ji wan re dibê Mislimanê ehlê sunnetê. Yani sünneta pêxember, şopa pêxember û ehlê cemaetê ne yani cemaeta İslamê. Haydi dibê hemû weke selefa bin. Êdî niha ev ji hineka re dibêjin selef dibê selefî. Yani ê got radibin behsa va partiyê siyasî dikin. Dibê evana taxût in. Evana jî îlah xwe dikine îlah xwe dikine Reb. Divê ku emana red bikin em înkar bikin. Îdî ev dewlet navek li wan kirine. Divê evana selefî ne. Ne wa ev nav li xwe kiriye. Divê evana selefî ne. Ya xwezî em selefî bin. Xwezî em tev selefî bin. Aha. Xwezî em di riya sehabiya û pêxember û tabiîna de bin ê pey riya pêxembera ê ê got sehabî xwezî em pey şopa wa de bin. Ha êdî ê got va sîstemê layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta qebûl nakin. Dibe heyra vana taxût in, ev îlahê sixte ne, ev rebbê batil in, em ê ji wan re bê la îlahe îllallah mane la îlahe îllallah yanî ez van taxûta qebûl nakim, îllallah ez Allah tenê ji xwe re îlah qebûl dikim. Îdî razîn ya cevana selefî ne. Kam sade bika Cemal ez ê xeber dim bila gotin biqedê ji nû îdî Ya meydan. Wehabî Wehabî Seyda çi bû? Îdî Wehabî jî ew jî alimekî îslamê bû beriya niha bi nêzîka 200 salekî wa li Siûdî li Erebîstanê navê wî Ebdulwehab bû. Evî Ebdulwehabî ew jî li hember Îngilîza tê ku Îngilîz hatin Siûdî îşxal kirin û dewletê Musulmana tev ji xwe re îşxal kirin û hê jî di bin îşxala Îngilîza û Fransiza û kafira de ye. Ê li hember wan rabû tevê min kir. Êdî niha kî li hember kafiran rabê ya divê ev selefî ya, ev wehabî ya. Haydî ev wehabî ne insan ne kafir in, insan ne qenc in. Ha ne got tişna wan xelet nînin. Ya tişna wan xelet hene. Her însanekî xeletê min jî hene, xeletê te jî hene. Ê ma êdî ji ber ku xeletîna wan hene, êdî em rabin em wan muamela kafirtiyê bi wan re bikin. Ya ma kafir kafir in pana em miletê me xwe ji kafira qut nakî. Ê çima êdî em rabin mislimanekî alimekî îslamê ku xeta ke wî hebe çima êdî em wî em wî îdam bikin, em wî tune bikin, em tevekê Tiştê wî em bavêjin na. Tiştê rast em ê qebûl bikin. Xetayê her kesî hene. Red dikin. Xetayê kesî. Ji xeynî pêxember her însan rastiyê wî jî hene xeletiyê wî jî hene. Tişta rast em ê qebûl bikin, tiştê xelet em qebûl nakin. Tamam. Min digot Seyda min digot qey Wehabî weke Şiiyan e weke No no. Na wala ya Wehabî êdî tişna wa xelet ev in. Mesela Dibê ê go herê ser tirba. Dengê te çû Seyda. Welew kî dua ji wan nexwazê yanî ana go yek herê ser tirbekê. Te herî ser tirba pêxember jî aleyhissalatu vesselam dibê ya pêxe ya Muhammed ya Resulî Allah Teala were bi hawara min va were min şîfa bike ev ya şirk e. Şîfa ancak Allah Teala bidê. Pêxember jî tu herî ser tirba wî tu şîfayekî bixwazî ev Seyda ya şirk e. dûrde yanlış pêxemberê me jî yanî ne weke vanê diye dibêje ew ew kay ayrî ye yanî meriv jê re bêje. Heti nikarê jê bixwazê hemû pêxember jî tamam Ya hinek pêxember pêxember ser hinek ne lê tu nikarê jê pêxember bixwazê. sê xwe davêjne meriv têne Na na destê xwe nabêjne meriv. Allah Teala tê bi hawara me va. Tu Tamam tu kes ew ew araciye Xwedê ji te razî. Na na. Bêje be ya Rabbî min bide xatirê pêxemberê xwe ser çava. Lê be ya Muhammed ya filan keso were bi hawaran ve ew ne caiz e. Ya wê rojê malekî digo pêxemberê min ummeta xwe ji agir xelas kir eyn weke ku va Mesela mordê ew tiştekî diya ew meseleke dinê ya. Şefaet tiştekî din rast e. Roja qiyametê Allah Teala wê izna şefaetê ji pêxemberê xwe re bide, wê pêxember şefaetê ji ummeta xwe mislimanê gunehkar re bike, wê be ya Rabbî ev ummeta min e, erê gunehê wî hene jî ka bide xatirê min, wê Allah Teala bide xatirê wî. Ev erê. Şefaet roja qiyametê yanî. Lê niha ez herme ser tirba wî, ez bê ezî nexweş im were min şîfa bike, çê nabe ev şirk e. Malekî me çûbû Medîna Minawir Seyda go me ji xwe re dua kir cemaeta xwe go min dua kir go eskerî û sê xiste qurka min û min derxiste derva. Seyda. Ka êdî bi çi kiriya nizanim. Erê wî jî Go bixwaze çê nabe, tişta jî bixwaze bi kêr nayê. Ola go sê xiste qurka min derxist go wehabî ne. Ji ware Fatihê bixwîne tu gunehê wê Mala go wehabî ne pîs in zan çi Na na qebûl nakin. Wehabî aqenc in. Wehabî naxirab in. Wala wilo wilo digo. Digo yanî çina çina İslamê qebûl nakin. Na ya xeletî Digo îtiqada wa îtiqada wa bozix e. Na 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 ne xirab e. Wala mala digo digo îtiqada wa bozix e. Na na ne xirab e. Tamam de bes heyata bes kayid yekî dî. Ê tamam. Yani ka tayrê bas. Seyda merhaba. Merhaba ser çavan insan. Çawanê başî. Baş in sağ baş be kerem ka. Seyda pirsikiya me bigo mesela sürekli dibêjî ev dawetên Kurda holê ne niza çi holê ne. Mesela milê batiyê tu diçî çima hîn heyata xwe de navijî wan. Kerxane milyona kerxane Tirkiye de hene. İçkixane hene, meyxane hene, niza çi hene. Çima hîn tiştik mesela dewlet zerarê bide heve hîn behsê nakî sürekli hîn tavijîn kültürê Kurda, tavijîn ewêdiyê Kurda çima hîn va hereket ewêdiya dibîjîn. Yani dewet bab û kalê me de dewet hene. Heta gayî vê derê. Çi neqencî jê çêbiye yani çi kî çi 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 kî ye. Zaten insanek neqenc bi kî de bê neqenciya xwe kir. Kurd îro Kurd wek hîro heçikî tê deweta jî mesela xwe sitirîne ne tazîne ne ewêdîne ne tişe ewêdîne şal û şapkê xwe vetê cilê xwe yê kurdewarî vetên dewetê xwe dikin. Yani çavê ewe lê hîn vê jî qedexe bikî. Komünîst û sosyalîst û niza çi nîst û nîst û lîst û heme tu pê ve diçî. Tu ker navê jî kerxana. Tu navê jî îxana. Tu navê jî meyxana. Tu navê jî dewletê. Ya mala. Sürekli tavê jî Kurda. Tu zilamek faşîstî. Tu zilamek ne bariya mil dînê te. Kam sade bika. Ya tu rê nadê mo, tu ne sualat ke, îdî bêna jî sualekê ji te bikim. Ya bêna jî sualekê bikim. Te suala xwe kir, me ji te fêm kir, îdî bêna tiştekî pirsim. Wê pê peyvê nexweş bikira ya ha ya. Kam sade bika. Ya ev tiştê ku Kurd dike. Heger ku heram bê jî em nebêjin heram e. Min negotiye bila Tirk wê heramiyê bikin ji wan re pîroz bê, ji wan re helal e. Got min gotimana Tirk û Ereb û Îngilîz û Fransiz ev vî tiştê pîs û genî bikin tişt nabe em ê çavê xwe ji wan re girin lê Kurd em çavê xwe ji wan re nagirin bila ji Kurdan re nek Ma got min û gotimana temam were îhtîraz bike bê ma çima wê heramiyê tu ji Tirka re misade dikê û tu ji Kurdan re misade nakê. Ma min min negotiye bila Tirk bikin û û Kurd nekin. Heger tu Misliman î Tişta ku heram bê, gavayekî Kurd jî got, kir em ê bê heram a. Ew kevneşopî, urf û adetê Kurda ku dijî Îslamê bin, hê jî tê parêzê. Ew urf û adetê Kurda welew dijî Îslamê jî bin. Yanî tê bêjî ez ê parêzim. Ku Îslamê yasax kiribê, tê biya Îslamê kî yan tê bê na wela Ez ji urf û adetê xwe û kevneşopiyê xwe kurdîtiyê dev jê bernadim. Heke tu bê ez dev jê bernadim la xwe tu nabê misliman. Heta tu bê misliman divê ku tu rêbaz û qanûna îslamê ser qanûna. Dînê bav û kalê xwe û kevneşopiyê xwe tu bigirî. Dibê na wele di vir de ez ê urf û adetê xwe yî kurdîtiyê ser îslamê re girim, ê na xwe hingî tu ne misliman î. Heke tu misliman bî, îslam ser her tiştî re ye. Ev ê tirk jî got bê wela ez urf û adetê xwe û kevneşopiyê xwe yî bav û kalê xwe yî tirka ez dev jê bernadim, welew dijî îslamê jî be ez dev jê bernadim, na xwe ew tirk ne misliman e, kafir e. Heke misliman bê mecbûr e dev ji urf û adetê bav û kala berdê. Aha. Min min negotiye bila Tirk bikin û Kurd nekin. Ji Kurda re jî heram e, ji Îngilîza re jî heram e, ji Kurda re jî heram e. Û wekî dî tu dibê di pîrekê Kurda rot û tazî nayê. Çawa rot û tazî nayê? Hemû jî rot û tazî têne dawet û govenda. Ha hineka got newin jî welo bi çarşef jî werê. Bi çarşef jî werê xweşpêr zilama ve bireqsênê dîsa çênabê. Ew şal û şapik, ew kiras, ew fîstan welo bila çarşef jî bê. Ew pîreka çarşef xwe bihejênê dîsa heram e dîsa guneh e. Wadê got dihejê ew pîrek bi şal û şapik û fîstan tê kî wê dibînê ma mêrê wê tenê wê dibînê. Ew qab sed heb, 200 heb, 300 heb zilamê xerîb lê seyr dikin ya ma te dawet te nedîtine ya. Ma min tenê ev dawet dîtina. Ma hûn nabînin di TikToka de, di medyayê de, ma hûn çine daweta rip û tazî ne. Hûn nabînin. Yani çima hûn wilo kor in? Tişta heram heram e ji Kurdan re jî heram e ji Tirkan re jî heram e. Erê. Tamam. Kerem ka Cemal. Seydam selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda em li te guhdarî dikim Xwedê û pêxember ji te razî be. Amîn. Pirsiyanekî me ez ê pirsiyanekî me ez ê ji te sewal kim xocam. Kerem ka. Seyda bavê min wefat kirî rehma Xwedê li miriye hazira gişa bê li me guhdarî dikim Allah Teala afû kê û hemû miriye Müslüman inşallah. Saad û Xwedê ji te razî be. Îja cimbavekî me heye xocem cem wê ayrılmış bûye. Erê. Û 32 dolim erdê wî jê mayî. Maaş maaşî wî tune ne emeklî. Erdê para vê pîrekê paya wê di vî 32 dolim erdê bavê me de heyî tune yî xocem. Pirsiyaya me ev e. Çend Ana dolim got zilamek got zilamek bimrê gava zilamek mir jineke wî jî bê û çar jinê wî jî hebin dema ku ev zilam mir pîrekê got bin mehra wî de wê kêlîkê bê çend heb di bin mehra pîreka di bin mehra wî de bê çend heb pîrek hebin behra her çar pîreka jî di behra mêrê wa de heye. Ê ne pîreka bavê te bû. Belê. Pîreka wî bû. Welew saetekê jî li xwe mehr kiribê, li xwe mehr kir û mir. Bi dest xwe re zilamekî ev jinaha li xwe nîkah kir û bi dest xwe re mir. Behra wê pîrekê di malê wê mêrikî de heye. Behra heye. Ez ê vêya jî ji te re bêjim em 18 heb jê in xocem. 18 heb em ji bavê min ji camenî kevn. Û a nuh an a nuh jî heyî şixulê pênc sala li cem wî ma û bavê me wefat kir û ew jî rahiş bixçika xwe û çû. Û zarok jê çêbûn? Na zarok tune in xocem. Na zarokê wê nebijî wê behra xwe hilgirê. Ê xocem parayê çend Behra dolar wê dikeve? ji 81. Ji 81. Wadê got bavê te rehmet kiriya her du pîrekê wî sax in. Diya te û jin bav her du sax in. Na, a mezin miribû a vê taliyê anî xocem. Aha, tamam. Ji heşt behra behrek behra jinê ye. Piştî ku zarokî wî zilamî hebin, zilamek bimire û zarokî wî hebin, û wê çiqa gihê jina wî ji heşta yek. Yanî ji heşt Ev ne ji heşta. Ez fêm dikim xocam. Ez fêm dikim. Yek behra jinikê. Meza heşt milyarê bavê te mabin. Erê. Heft li we ne. Hûn ê hefta li xwe zaroka hûn ê payê bikin û yek milyarekê hûn ê bidine wê jin baba xwe. Tamam xocam. Mala te Heşt milyarê bavê te hebûn heşt milyar. Hefte we û yeka pîreka wî. Mala te be Xwedê ji te razî be xocam. Yani em nikarin bê wela Ya we jî yani wela bê behr bikin çênabê. Tamam ve fêm kir xocam yani ji heşt dolima dolimek behra wê. Ma hema malê babê te ew tenê bû, ma hema mulk Ew tenê arazî tenê. ew tenê bû xocam. Ê ser navî ew tenê yî. Yani ne ser navê wî jî bê, malê wî yan ne malê wî ye, malê wî hebû ama ne ser navê wî jî bê. Xocam malê wî tune. Xwe tiştek tune, ne pere heye, ne heye sadece 32 dolim erd ser navî Yani wî. wextê ku wefat kir, wextê ku wefat kir hema du quruşê wî, bazinekî wî, gustîlkeke wî, Da pîre jêr ji pîreka xocam ji pîreka xwe zêr çêkir mala bavê jinikê li Edena bû. Mervê me jî zêr mêrê giş hebûn çûn du hebdan zarokê lê xistin bi zorê jê stende zêr mêrê giş jê stend dîsa bi ser bavê min du hebdan piştî wê bi salekê bavê min wefat kir. Allah Teala afû bike. Wala ji baba xwe hûnê Behra wê heqê wê bidinê da heq heqa. Erê. Erê xocam zaten welam nadinê da. Min jî bo min jî bo vî işte sewal bikim xocam bera gunehê nekem stiyê me. Wala xêr û bereket jî hûn jê nabîn. Wextê ku tu bidiyê da ew tiştê ku ji we re mayî înşallah hûn ê xêra wî bereketa wî hûn ê bînin mizina xwe. Sax be şeva te mînê xweş silav li hevalê te gişa xocam ser çavê min. Ser çavê min re sehna oxir bê. Kaydi kerem ka Selîm Cizîrî. Mala Abdela. Kerem ka. Mala Abdela pirseka min hêjta heye bica. Bica ne ya min e durusî êkî ji min xwest got pirsê ji Mala Abdela bike. Mala Abdela tu bi xwedî gelê mûşî tu bi tawistî menekî lo. Ya subhanallah. Cihat û peyvî niza kêwî. Ya mesela ya Ana min te xweyî bû tu behsa Tawusê Melek bikî. Ya çawa ji xêrî navê Allah Teala hûn tiştekî dî son dixwin? Yani çawa hûn yani tiştekî ku xêrî Allah Teala bê hûn wilo wî pîroz bikin hûn pê son bixwin yani çawa çêdibe yani? Ya milletê me yê Misliman divê ez Misliman lê tiştek ji dînê xwe fêm nekiriye. Nizanê. Sifir. Hema wilo Navê Mislimantiyê bihîstiya û tiştek sifir. Ji Mislimantiyê tiştekî nizan. Weke ku te dît va îxtiyarê me berê ê şêst heftê sal berê te dît neçûbûne mekteba tirkan. Tiştek nizanin ji zimanê tirkî. Lê ku çûbê mesela lîse xwendibê te dît tiştekî zanê bi qasî tirka ji tirkî zanê. Ya em miletê me dibê ez Misliman lê tiştekî ji Mislimanetiya xwe fêm nekiriye. Tiştekî nizanê nizanê. Sifir. Sifir sifir sifir. Ha. Neka mêvana hilgirin. Ba edîb Gelê me dere tola. Edîb Wa du heb jorin seyda. Ha wa bigira. Hemû min û me dere tol vêdirên û tîçî nakin ya. Edîb ka edîb kerem ka. Üser wayî üser. Çû. Evê dinê. Ka evê li vir kerem ka. Ka yekî dî bêne. Ramazan. Wa bêne mêvana bigira. Fadıl. Selam aleyküm mele. Çawî? Selamu aleyküm Seyda. Muhammed. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam ke Muhammed. Tu çawanî tu baş inşallah. Selam ke. Baş baş. Keremdar yani wî zamanî wî zamanî İslam çekî zor bû yani mirov nikarî İslamê tam rastî bêjî ku mirov bêjî gelê millet neyartiya mirov dikî yani. Yani ku mirov toplumekî diwî gojî gelek mirov gorî toplumê piçekî zaf aşirî neçî zêde neçî ha. Çimkî toplum piçekî cahil maye gorî İslamê û İslamê jî tam nas nakin. Yani ji berê ayîbe yani Erê. mirov bêjî mirov bi nerm bêjî inşallah. Belkî wisa fehmkirin daha rehet werî fehmkirin. Ne wisa ye jî. Belê. Belê. Ya em tawîza nadin. Ne got yanî ser xatirê wan tişna biqermiçênin û vir de wê de bikin û tawîza çênabe em bidin. Lê divê ku em yanî tişta rastî bê çi em ê bêjin. Tabii bi xweşkatî bi nermayî em ê bêjin. Lê ne got yanî ji bo ku dilê wî nemênê nexwe ez ê xwe ser vî tiştî re qebêjim na. Yanî divê ku em zanibin kufr çi ye îslam çi ye. Em sînorê kufrê û îslamê ji hev veqetênin. Tabii dî bi xweşkatî. Bi zanebûn bi hikmet. Lê miletê me hene nizanê yanî kufr çi ye. Kafira nas nakin. Ez mecbûrim bê ev tişt insanî ji dîn derdixê. Ev kafirtî ez mecbûrim bê bêjim. Ê dema ku bêjim zora wa diçê. Nego êdî ez ê ser xatirê wa ez bê naxwaz nabê wela kufra ev kafirtiya. Em ê bêjin. Hesen îstekê bavê îsterayê. Ustad Bediüzzaman dibêjî ya. Mesela dibêjî divê mirov ji kafira re jî nebêjî kafir. Çimkî divê kafir divê kelîmeyeka piçekî giran a. Divê ku mirovî kafir Na bêjî Seyda Bediüzzaman Hoca Na selam Kurd aleyküm. Seyda Bediüzzaman bi wilo gotibêje ew xelet e. Em namê ji kafira re bêjin kafir. Piştî ku Allah Teala gotiya çima em nebê kafir? Naxwe em ji kafira re em bê çi? Naxwe ji dizana insanê ku diziyê bike jê re nebê dizek. Gotineke giran e jê re zehf zora wî çê gava tu ji diza re bê dizek. Yekî got te bixapênê, hîla te bike tu bê hîlecî xaponek pê giran tê ê naxwe jê re nebê dizek. A nebê hîlecî. Hîla kira me bê hîla kir. Dizî kira me bê dizek. Kafira me bê kafir. Hêdayet Bediüzzaman ne ayet û hedîse di vir de. Tê got Allah û Resûl gotiye navê kafira gotiye kafir. Çima ez nebêjim. Seyda Bediüzzaman di vir de ne ayet û hedîse got em her tiştê wî wek ayet û hedîse got gotibêje ev gotina wî xelet e. Kayîdî li ser çi gotiye wê dirê jî ez baş nizanim lê ev gotina Seyda Bediüzzaman Mesela tu jî zanî Seyda. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam wextê got çû Peygamberê me wextê got çû herba Uhudê. Belê. Ez vê bêjim. Peygamberê me wextê got çû herba Uhudê. Komek insan li wê dirê bûn Yehûdî. Neka mîkrofona te dengê wê zehf tê lo. Ya carê mîkrofonê xwe bigire. Komek Yehûdî li wê dirê bû. Pêxemberê me çû got herba muşrikê Mekkê li Bedrê yani li Uhudê. Komek Yehûdî li wê dirê bûn got ya Muhammed got em jî em ê bi te re ên em ê alî te kin di herbê de. Pêxemberê me got qey Misliman bûne. Got ma hûn Misliman bûne? Got na Misliman nebûne. Pêxemberê me got em bi kafirekî alîkariyê li ser muşrikekî em naxwazin. Yani em nabakine kafirekî were alî me li kafirekî bixe. Mesela pêxemberê me ji wa Yehûdiya re got kafir. Ê navê wa kafir e. Kafir mane got İslamê qebûl nake. Ê ma İslamê qebûl dike? Na. Ê got İslamê qebûl neke mane kafir yani qebûl nake. Ê kafir e. Ewa vê çi dibêjin? Ewa em em ji dizara me bê em ê bê camêr in. Ji dizara em çi bêjin? Yani insanê bexîr em ê bê bexîr, insanê camêr em ê bê camêr, insanê xayîn em ê bê xayîn. Belê Ertan. Seyda selam aleykum merhaba ştera. Ertan. Aleyküm selam merhaba saçala kerem kam. Seyda daxwazî ka mişte ya bu ez pirsekê şekim. Kerem kam. Seyda însankî ku werê girtin mesela 10 sala yan de 5 sala 4 sala werê girtin heta 6 sala jî mesela ew însan ji mehrê dikevê nakevê Seyda. Tamam. Zilamekî welew sed salî jî werê girtin di hepsê de bê pîreka wî jê nayê berdan. Nîkah betal nabê. Lê wehdê got pîrek Ha, deng nehat. Belê. Em dîsa bêjin. Zilamekî got çiqaş pîreka xwe. dûrketî jî bê, welo deh sala, 20 sala, sed salî jî ji pîreka xwe dûr ketibê, ev mehr betal nabê. Yanî jina wî jê nayê berdan. Ketiye hepsê de pîrek qîma xwe bênê ve heyra ez ê xwe li benda te girim. Ez razî me. Dixwazê heta mirinê jî di hepsê de ba got pîrek qîma xwe bênê ev jin îşte jina wî ya nîkah betal nabê. Lê wadê got pîrek qîma xwe nênê karê bê heyra wela ez nikarim deh sala xwe li hêviya te bigirim. Karê dawa berdana xwe bike ev zilam yê wê berdê. Erê. Hemû. Kerem ka. Evê gonu hatin. Fadıl. Alo. Kerem ka. Merhaba Seyda. Merhaba serçava. Ka tu çawa tu baş ez xwela. Baş in can sabi. Müslüman baş. Kerem ka pirsa xwe bike. Pirsa te heye? Ya nikarim benda te bisekinim. Heke tê pirsa xwe kê pirsa xwe bike. Ka mêvan nedî bigirin. Ya. Ramazan. Ya me dero torê me dî nel badirana. Ma tu tenê. Seyda. Kerem kan. Tu çanî tu başî şeva te bibine xweşiyê de. Tu başî Başın can sabi. Kerem kan. Keremdar be. Seyda hal û keyf çane. Baş elhamdülillah can sabi. Wedê marî sohbeta te dît min got kevin nav sohbetê de. Ser çavê min anim wisanin. Ez milatê ji milatê Cizîrê me. Ser çavê min anim wisanin. Gelo Seydo tu yê kû de bî? Ez Şêx Xelîl ama. Şêx Xelîl ew keve baxlî kû de? Kerboran. Kerboranê. Men nêzîk Herzexê. Ew nêzîk Herzexê erê erê. Gelo Seyda min pirsê kiribiye gelo min ro perê xwe bavjî Bitcoinê de guneh? Bitcoin Ha Bitcoin. Ew jî qumara, ew jî faîz e û hîle û xapandin e û dabikin. Ne me ji xwe hîne kiriye tê. Ez min ji xwe hîne ketim min got pirsa xwe bidin te me got camêrkê got perê xwe Haram e gunah. Camêrkê got bixin Bitcoinê de ko bêje mala Evdila. Ew jî qumar e qumar. Ne gelo mirov dolar gelo mirov dolara çekê guneh. Perê xwe bike zêr, tu bike dolar, tu bike euro, ya ne guneh. Gelo me vica jî ne perê filaha ye. Ya mesela ma qey min got bitcoin ji bo got perê filayê min got guneh. Ma tu çima fêm nakî? Ma min ji ber got ma min gotiya bitcoin guneha ji ber got perê filayê ma min ji bo wilo got. Ne min got. Ya mesela hûn nizanin hûn fam nakin ya. Min got bitcoinê de qumar heye qumar. Bitcoin hîle ye, qumar tê de heye, faiz tê de heye. Lewra tu perê xwe dilazênê, deqekê de tu kar dikê, karin teqwî dest dêne ser wî perê te bloqe bikin û perê te çû tu nizanê bi ku ve jî çû. Qumar e, qumar e, hîle ye. Belê. Kafirare dikarî tîcaretê bikê. Me negotiye bi kafirare tîcaretê neke. Erê. Kerem ka mêvanê me dinê. Seydayê merheba bo te melayê min çawa ne silam. Merheba ser çavan Osana. Melayê min ez jî Xelîlan im, ez jî Xelîlanê milê Wanê me ez jî Çavê min Xelîlanê. Osana. Xelîlayê milê Wanê ser çavan Osana. Em jî em jî Xelîlanê Torê em eslê xwe ji Torê hatine. Erê em mamê min wa de hene zû ve çûna em ji wa xeberdar in yanî Em jî xel em jî xel ez em jî xelî Xelîlî nima wê ser çavê min re ehlen we sehlen. Seydayê min dîroka xwe zanin çend sal çend sal berê hûn ji xeyla çûne. Xwedê em Seydayê me em nizanin hema zanîn em zanin bab yanî bapîrê me xelî ji Torê hatiye em wê zanin. Yani wilo ji we re bav û kala jevre gotiya. Em ji torê hatine Xelîlaya torê. Eh, bapîrê me Xelîl ji torê hatiye ma zanîn em zanin eslê xwe em torî ne. Vêca çi çi tarîxê bî de em niza Seydayê. Belê belê. Wala yani tiştê ku min bihîştiye ji va îxtiyara ez jî nizanim. Yani Belê. ev dibê 150 salek wan heye. Heye 150 Seyd. belkî zêdetir jî be. Seydayê min Ha. heye belê belê belê. Seydayê min ew çima yani hinde tu yani banê tu ji Qur'anê zêdetir tu te çi dî negotiye çima hinde tovê neta yani tişta tu dibê tişta Qur'anê tu dibê tişta rastiyê tu dibê lew hinde tovê neta. Vêga însanê ku ji Qur'anê adizin, ji Îslamê adizin, zehf in. Seydayê Helbet min wê adiz bibin yani. Seyda min tişta tu dibêjî tişta tu dibêjî heme bîre bîr e heme rastî ye yanî te bi Qur'anê yanî tişta Qur'an bê tu wê dibê tu çi dî pê ve nake tu çi şêroyî dî nabê tişta Qur'an bêjî tu wê dibêjî. Belê. Belê. Bê Allah û Resul çi gotiye qasî qeweta xwe zanebûna xwe em wê dibêjin. Dema ku me bê hemdî xwe xeletî kir kir, alimek, mislimanek rabê me hişyar bike, em ê kêfxweş bin bê heyra te di vir de filan ayet te xelet mane kir. Ev hedîs ne wiha ye, ev ayet ne wiha dibêje, te xelet jê fêm kiriya, ji me re bêje me rast bike, gotina me ya rast bide ber me em ê kêfxweş bibin. Lê wadeyê ku piştî ayet û hedîs dibêje û bes qebûl nakim, ev êdî dijminayê bi Allah û Resûl re dike, ne bi me re dike. Melayê min tişta tu dibê eynî tişta Xwedê gote, tişta Hebîbê Xweda gote yanî tişta Quranê te ew gotiya. Tişta tu dibêjî şerîet e, tu hemî şerîet dibê hema ew tişta rast e tehl e yanî dîn tehl bûwa. Tişta kafî xelk bêtin bo wê rehet e, kafî rehet bûwa. Nebêje nebêje kafir. Çima ne çima çima nebêjine kafir? Kafir kafir a. Gotin gotina rast. Gotina rast kafira zehmet tê. Belê. Di baş em zamanê te nagir meyvanê te jî hene sirê dane û seydayê min tu teqîb kirî. Min tu teqîb kirî Xuda rehet. Ya Wanê em silafê xwe dişên. Ser çavê min seydayê min tu ne le Jin hev torê ne waya. Ale ale Xelîla welêtim. Min got navê wan ezbetê Xelîla li cem wa eyn û ezbet ewilo hene bavik. Em em mala hoca em mala hoca ne mala hoca heydo hene em mala hoca ne em birayê me êdî mala heydo hene. Belê. Belê belê. Em du babin yanî Xelîlanê liye du babin mala yanî heydo heydo hoca birayê yekin heydo kurê Xelîl in. Belê belê. Belê. Ser çavan mesela. Ser çavê te sabi seydayê min em ê te teqîb kin û şeva demînî te xweş. Ahlen ve sahlen. û tişta Navê te bixêr navê te çi bû? Navê me Hazim e navê me Hazim e seydayê min navê me Hazim. Belê Hazim Hazim belê Hazim. E Hazim. Ez ê te teqîb ke seydayê min tişta rastiyê bêje. Rastiyê bêje welaw tu bê hilawîstî jî te xetkî nîjî tişta Xwedê Hatta wala Teala qewetê rih bidê ma em inşallah rastiyê bêjin kî aciz dibila. Şeva te bînî te xweş û rêzî silavê me bo mêvana jî hene bo misafirê te hene em silavê xweş hewe re dişînin ser çavê min şeva te bînî te xweş. Ser çavê min seyda. Ha em mêvanê me dinê Yusuf. Yusuf. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirskî min lev te bê. Selam ka. Em û hevala li Migrosê dixebitin. Depoya Migrosê. Lê belê Migrosê heşa huzûr, alkol, tiştê heramî difiroşin. Aviyan ser me guney ya ne guney mî wê pirsiya. Wala tişta ku ku İslamê haram kirbe yasak. Haram mana yasak. Qedexe yani. Tişta ku İslamê yasak kirbe divê ku. Teliya me di wî îşî de nebe em çerxa wê heramiyê wê yasaqê negirênin. Xwedê got xizmeta me jî teliya me jî tê de hebe em jî dibine şirîkê wî gunehî. Yani di wê Migrosê de ew îçkî tê firotin. Ew tiştê heta belkî yanî li dever ne goştê birê jî tê de werê firotin. Ê di wir de mo xizmetekê dike. Yan tê wada paqijkê, tê wa firaxa tê hildê û tê barkê û tê mal ênê, mal barkê, qemyonê werê filan bêvan. Em ho jî di wir de dixebitê kêr nayê herama guneh em ho dibe şirîkê wî gunehî. Divê guneh ye, seme heram e. Guneh. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Divê haramlara yardım veya taklık. Yani tişta ku Allah Teala haram kirbe tu yardım û yataklıkê tu jê re bike. Ê kem pey nanê xwe ne seyda ma kem çer bikin tu halê Na Allah Teala got were kesî şadê kesî rêya helal zaf in besî mena. Rêya helal besî mena. Rêya Allah Teala negotiye nanê xwe ji her derê dikarê bistênê. Gotiye nanê xwe bi dest bêxe bi rêka ku min helal kiriya bi dest bixe. Wana Walla gunê ji metrê gunê her kesê li wî ye. Ê ku dixwe ji ew zanê, ê ku naxwe ji ew zanê. Em ê bixebitin îşkê dibînê, em nexebitin jî. Û em pey dawa xwe ne pey nanê xwe ne. Ne vexwarin tenê guneha. Vexwarina wê, ê ku hemaltiya wê dike, ê ku xizmeta wê dike, ê ku neqliyat dike, ê ku diesirêne, ê ku nobeta wê digire, ê ku fabrîqe çêkiriya, ê ku îmze kiriya, ê ku teliya wî tê de hebe hemû eynî ne. Tu wer dibêjî. Hemû eynî ne. Ê belê Seyda belê spas dikim. Belê. Çava. Ma mesela ana got dewlet tiştekî yasax bike. Mesela dewlet yasax bike bêwela di Migrosê de neşixule. Dewlet qanûnekê derxî. Kes îhtîrazê nake nabe ya ma naxwam li ku dê bişixulin. Wê bê tamam. Wê ji wir derkeve ji bo ku dewlet newî wî negirê yê ji wir derkeve û herê devereke dî ji xwe re bişixulê. Ê tiştê ku Allah Teala ji yasax kiriye divê ku em xwe jê dûr bikin. Rêyê helaliyê zehf in. Rêya helaliyê besî me ne. Erê erê rast dibêjî. Belê. Were riya helaliye kes nema têr dixwe Seyda. Xêra xwe ke tiliya xwe lê ximbirarê yayina me yükselmiş be. Wala têr dixwin têr naxwin ancak ew ê got têr naxwin ancak bimirin ax devê wa çavê wa têr bike nexwe têr naxwin. Xwedê wan têr ke Xwedê Xwedayî Teala wan têr ke. Têr naxwin heramî jî têr nabe. Erê. Heramî Heramî jî çavê wî de têr nake. Tamam dekay demrê bidin va hevalê xwe jî. Belê derwa. Ka Hesen. Selamun aleyküm Seyda çawanî baş e? Aleyküm selam ve rahmetullah. Size çavan selam baş. Xal Seyda pirsik min ji te heye. Got ev ji sayî salê Tirkî pere ji min re lê ket wek 4-5 milyon ki îcar li dora gundê me gund ki heye camî lê tune ez lê camî çêkim cayîz e ya ne cayîz e? Vega ev toto milî piyango welhasil ev hemû texlîtê qumarê ne. Erê rast Ev e. hemû qumar mo pê bilîzê alîkarî û xizmetekê tê de bike heram e guneh e. Lê piştî vaye te stand çû tê tobe bike. Tu wî pereyî neşewitêne. Wî pereyî bide feqîrekî. Ji perê heram xêr jî nayê lê got tu bixwê tu pê gunehkar dibê. Tu bidê feqîrekî jî, tu bidê camiyê jî xêr nayê tu fêm kir. Lê nede camiyê. Bide însanekî feqîr lê xêr jî perê heram jî nayê. Pê camî çêbe cayîz e ya işte heram e? Ya ca yani caiz e lê belê mo nede camiyê çêtir e tu bide yekî feqîrekî çêtir e lê dîsa xêr jî ji perê heramê qumarê îçkiyê faîzê xêr jî nayê lê hey tostandiye neşewtêne tobe bike ya nema bi qumarê dileyîzim û bide feqîrekî yê de. E tamam Xalid Seyda mala Ew feqîr karê bixwe. E tamam mala te ava be Yani şev bo te bixwe bibe xweş. karê bixwe lê tu nexwe. Tu bixwe nexwe bide feqîrekî ew ê feqîr karê bixwe. Tamam tamam mala te ava be şev baş spas. Ehlen ve sehlen. Mesela Allah Teala dibê gelê ehlê îmanê dibê îçkî û qumar, pût û fal yanî van taxûte dibê pîs in ji sinetê şeytan xwe ji wa dûr bikin. Yanî ev îçkî û qumar sinetê şeytan e. Yanî ka îdia mêvanê me dinê ka ev welat te xeber neda welat. Sıra min nehat xoca. Rahmetullahi ve Xoca. berekatuhu Wala min Seyda. bakire te te xeber neda. Meyvan. Ez zû vezî benda te ma ser çava Benda wala. min xoca. No no. Seyda bira cemaat bira Wala. cemaat ba Seyda ez ez biçek mijûrim ez ê godar kim Seyda bira E tamam. cemaat E de kerem ba. kabê dinê. Kabê dinê Xoca xeber selam da. aleykum xoca. Aleyküm selam. Çavayî başî. Canê te sağ başım. Elhamdülillah çok şükür. Xoca ez ê pirseke me ez ê ji te bikim. E de fermo. Hoca vêga ev însanekî misilman go go hem dînî nîkahayî hebe hem jî resmî hebe. Wextê ku bi resmiyê ev salekê bi resmiyetê de berdê pîreka xwe. Tê berdan yoksa nayê berdan biyadî. Tamam. Aha. Vêga ewla ewil em vê bêjin. Ev dewletan laîk, demokrat, komûnîst, sosyalîst, taxût yanî em ê bêjin. Dewletê ku taxût bin yanî sîstema wa, anayasa wa, qanûna wa ku ne îslam a, wa ji xwe re qanûn û nîzam çêkirina, ji cem xwesteka dilê xwe di wa parlamento wa de qanûn û nîzam wa çêdikin, yasaqê Allah serbest dikin, serbestê Allah Teala yasax dikin, tişta ku Allah Teala gotiye qenc a ew dibê pîs e, tiştê ku Allah Teala gotiye pîs e ew dibê qenc a, tişta ku Allah Teala gotiye reş e ew dibê spî ye, ya ku spî ye ew dibê reş e. Dewleteke wiha, rêxistineke wiha, orguteke wiha yekî misliman çênabê ku herê cemê bê ka vî jin û mêrî, vî zilam û pîrekê nîkaha wa çêke bike jin û mêrî. Yanî yetkiyeke wî, heq û mafekî wî nîne. Û ne karê wa bike jinê wa jin û mêrê hev ne karê wa jev bidê berdan. Yanî bi nîkaha wê dewletê, wê partiyê, wê orgûta kafir, taxût ne dibine helaliyê hev, ne dibine jin û mêrê hev û ne got jin û mêrê hev dibin ne karin wa jev berdin. Aha. Lê belê ev heye. Piştî ku ev zilam û pîrek li gorî îslamê bûbine jin û mêrê hevdû, Yani jin û mêrê hevdû bibin. Êdî ev dewlet bi zorê wa mecbûr dike dibê heta hûn li ser kaxeza min jî li cem min jî hûn newin îmza nekin ez we jin û mêr qebûl nakim. Heyrika bi jin û mêrê hebin. Dibê na ez te jin û mêr qebûl nakim. Gere tu werê di ser kaxeza min jî îmze bikê ez ê te jin û mêr qebûl bikim muamela jin û mêrantî ez ê bi we re got hûn jin û mêrê hebin ez ê wilo bi we re muamele bikim. Mecbûr mana tamam bila çêkê. Lê bi riza xwe îhtîbarekê bidiyê da, qîmetekî bidiyê vê nîkaha dewleta layîq. Weke ku bê vaye an bi vênakê bûne jin û mêrê hev û êdî diçin fotorafa dikişênin û êdî cizana xwe ya ku dewletê daye wa tavêjin Facebookê û WhatsAppê û yanî va wê rojê fotorafê wê dikişênin, vîdeoa wê dikişênin. Yanî keyf û şahî û qedrekê dine wê. Yanî îhtîbarê bi nîkaha dînî nakin. Qet ji xwe wê wilo zêde ku nakin. Dibê vaye me çû nîkaha xwe kir ya dewletê wilo zaf çavê xwe de mezin dikin. Ev qet yan kêr nayê. Şayet vî zilamî got bê min jina xwe berda. Tu ji min berdayî bê, ji jina xwe re bêje tu ji min berdayî bê, min tu berda. Li gorî dînî hate berdan. Eleqa me ji dewletê nîne. Dewlet wa ji xwe re berdayê qebûl bike qebûl neke me ne çi ji wê ye. Em ne ji bo ku dewletê wa berdaye em wa berdayê qebûl dikin. Ji bo ku ji devê wî derketiye, eger ji devê wî derkeve bê min tu berdayî, ê li gorî îslamê zilamekî ku jina xwe re bê min tu berdayî, ew ji xwe dînen hate berdan. Îdî dewlet wa wa ber didê ber nedê, Berdê jî îhtîbar pê nîne, em wê nas nakin û bê min ber nedaye em em wê em ne nîkaha wê qebûl dikin û ne berdana wê qebûl dikin. Li cem me yanî di îslamê de îtîbar pê nayê kirin. Ne berdana wê û ne nîkaha wê. Îtîbarsiz e. Bê îtîbar e. Xoca min te fam kir de mesela wextê ku bi normal di îslamiyetê de wextê ku berdê jî gereke sê heb şahîd hebin ew ne No wê şahid ne lazim in. Na şahid ne şert in. Zilam dixwaze bila bi tenê bê. Bi tenê di odekê de kes li cem wî nîne ku bê min jina xwe berda jina wî tê berdan. Ê tabî kes nizanê ku jina xwe berdaye. Ew xwe zanê Allah Teala pê zanê. E tamam Mecbûr e. xoca tamam ez te fam dikim de mesela Jina wî tê berdan. salekê Ha êdî bila xelk pê zanibin. Deqena êdî ev jinik ku idê wê xilas bû, sê adet û sê paqijî, sê heyzê wê bûrîn, deqena ji xwe re karibê herê mêrekî xwe bike. Yek karibê wê bixwazê ji xwe re. Lê wextê ku kes nizanibê ku berdaye, dibê qey hê jî jina wî ya û ji hev hatine berdan. Îdî bila zanibin yanî şahid ne şert a. Lê belê şahid ji bo çi lazim a? Teqena siba ku eddê wê pîrekê qediya karibê herî ji xwe li mêrekî xwe bike yek welê wê bixwaze. Yanî xoce tamam ez te fam dikim îro naxwe ew salekê ji ev xeydî ne bi resmiyetê de hevdu berdana dînî nîkahî nayê berdan tu dibêjî na? Yaw min ne di resmiyetê de eleqa me ji resmiyetê nîne ji devê vî zilamî berdan derketiye derneketiye. Na wilo negotiye. Negotiye Naxwe çilo naxwe çi kiriye? Yanî ev salekê ji malê ayirmiş bûye zilam. Pey re çûne mehkem berî hingî çûne mehkemê hevdu di resmiyetê de berdane biya tirkî. Tamam wextê ku ya ji devê vî zilamî berdan derketiye derneketiye. Na îmza di mehkemê de îmza avêtine gotiye yanî em boşalmiş bi Ji war resmiyetê de. dibêje, ji war dibêje. Tamam got. Ji wan dibêje dibê tu dev jê berra Tamam didê gotiye bayê min bernadê. tu berdayî. Yani He. Ha, di- berdan yani di, gotiya di, ew ji xwe ya dînî hate berdan me neçî ya yan dewletê ya. Gava ya bê min dewletê de berda hate îmza xwe berdan. avêtine yanî gotiye biz qebûlê diyoruz boşanıyoruz. Ez ê bi tirkî vê niqlê bêjim ji te re bêjim. Û ya dî jî neberda ya dînî nîkah negotiye ez te diberdim. Çê dibê çê nabê wilo mesela nayê berdan tu dibêjî na. Ew got ji devê wî berdan derketibê. Mesela yekî jê pirsî yan wî got got ez jina xwe diberdim tê berdan. Tiştekî wilo negotiye Got xoca. ez vê jinê diberdim. Û got ez vê jinê diberdim ev berdan ji devê wî derketibê tê berdan û ji devê wî derneketibê nayê berdan. Êdî me ne çijîya dewletê. Dewlet wa berdayê qebûl dike qebûl neke me ne çijî da. Em ê li devê wî mêzênin. Gava ku min berda yanî ku bi heneka jî zilamek jina xwe re bê min tu berdayî tê berda. Bi henek kelîma berdanê bêjî. Lê mesela gotibê here mala bavê xwe. Bila çavê min bi te nekevê. Ev gotinê halo gotibin em ê bê filan kes niyeta te bi vê çi bû? Niyeta te heke berdan bê tê berdan. Niyeta te ne berdan bê nayê berdan. Êdî em ê li devê wî mêzên. Eleqa me ji îmza dewletê û kaxiza dewletê nîne. Xoce. Tamam. Yani nayê berdan tu dibêjî xoce na. Biyan Negotiya divê ku ez devê wî bibînim. Heta devê wî nebînim ez nikarim ne bê hatiye berdan ne nehatiye berdan. Divê ku ew îfada xwe bidê ez devê wî mêzênim. Xoce dîsa xoce ez terhesiz qusurê nemêzê dîsa jî gihane hevdû vêca lev hatine yalnız ha. Vêca dîsa çû gihaşt hev. Ya welo welo berda bê zilamekî welo jina xwe berda jî bê tê me me got sê telaq in. Carekê berda dîsa karê li xwe vegerênê. Cara dua jî berda dîsa karê lê vegerê cara siya got berda xilas. Êdî gava berda. Mesela carekê berda. Hê got sê adetê vê pîrekê, sê paqijî û sê heyzê wê nebûrî bin. Ev zilam bê mitil xwe vegerandî, otomatîk min dîsa bû jina wî nehewcê nîkaheke nû jî. Lê wextê ku eddê vê pîrekê yanî sê adetê vê der derbas bûbin, dîsa karê vegerê. Lê bi nîkaheke nû divê ku ji nû de ev keçik wekaleta xwe bide yekî û du şahidan bênin em bênin dem nû de mehr bikin. Aleykum selam. Tamam xoce min fam kir maleta ava. Ez ê xeber didim. Ya gava min xeber da, yekî xeber da got hûn hatin behesên mîkrofonê xwe bigirin. Ya çima hûn fêm nakin? Ya wan ez ê xeber didim. Tu hatî nebe selamu aleykum. Xeber neda. Bisekinin wir mîkrofonê xwe bigirin. Got gotina me qeda û dora te hat me got kerem ke ji nû bê mîkrofona xwe veke bê selamu aleykum. Ştexaliya me devê me de ye. Hûn tên hûn bê selamu aleykum. Aynı xebera te xoce aynı. Adabê xeberdanê. Sirayê gereke bidin hevdu xoce. Ya bi dorê ya dora wî hat. Hûn ştexaliya hevdu qut nekin. Ştexaliya hevdu qut nekin. Tamam xoce malata ava. Yekî dî sualê dike. Ser çavê min an û insan. Malata ava haydi şevata min xoş. Ser çavar an û insan wazeyeke dî bêjim. Em meselê berdanê halo bi telefonê çê nabe. Weke yekî nexweş bê neçê textor ser telefonê bi textor re biştexilê. Yan yekî bişêne ji dêl xwe ve yekî dî bişêne textor. Wilo çê nabe. Bê ev berdan bi serê kê de hatiye ew jin û mêr bi xwe werine cem wî seydayî wî melayî derdê xwe jê re bêjin û îfada wa bigire û li wê gorê cewabekê bide. Lê belê ji bo yekî dî, ji bo mesela yekî dî xeber bidin çê nabe, kêmayî û seqetî. Ew jî seqet sualê bikê û ê ku cewabê bidê jî wê seqet cewabê bidê. Ev meseleyê berdanê wilo se bi qewîtiya çênabê. Ka êdî Mêrdîn yo, kerem ke Mardîn. Hocam merheba. Merheba ser çava, kerem ke. Hocam ev vê qoniya vî hevalî ana pêş texilî ev li vê derê gelek melet dibêjin kî gi rismiyetê de bê berdan jî tê berdan û gelek melet dibêjin kî gi jina xwe berde gi heta yekî din mar neke nema kar wê jinê li xwe vegerîne. Tu wê dibê çi? Mesela mehrkirinê mezin e mesela mehrkirinê nîne. Here filan kes vî jina xwe berdaya ka mêl te mehr bikin bila li ba te bisekinê û dîsa were em yê dî re nîkah bikin ev bazareke wilo di îslamê de heram e îslam vê qebûl nake. Milet nizanê xelet fêm kiriye. Negot bê here bazar bike bi yekî re şert deyne bê em ê li te mehr bikin deqena û wî berde û here mêrê xwe yê ewil re. Mesele ne ev e. Wilo bê heram e guneh e. Laneta Allah Teala li wa ye. Ê ku vê bazarê pev re bikin laneta Allah Teala li wa ye. Ê ku qebûl jî bike û yê ku teklîf jî bike laneta Allah Teala li wa ye. Ev mesele ku wextê ku piştî sê telaqa yanî sê cara hatibê berdan anceq êdî dibê ew pîrek bi riza xwe ku çûbê bi yekî re zewicî bê û li cem wî mabê û wê berdabê û wê edê xwe ji wî jî xilas kiribin anceq ku êdî bixwaze herê bila herê. Yanî bê bazar û bê şert û bê filan. Ne got yanî ev tiştekî kirh e ku bê ka filan kes em ê li te mehr bikin û wê berde û êdî bila herên mêrê xwe yê ewil vegerê. Bazareke wilo Xocayê min ê delal, xocayê min ê delal. Ev qazî dehşa ku milet dibêje ev heram e guneh e. Gelek dibêjin kî wexta însanek jina xwe berdide eceba di strêsê de ne di strêsê wexta di strêsê de bi divê nayê berdan. Kesekî wilo tiştekî wilo nîne. Her însanê ku jina xwe diberdê di adiziyê de diberdê. Ti kesî di keyfxweşiyê de jina xwe neberdaye. Ê na xwe jin hemû nayêne berdan. Na xwe berdan dinyayê de çi nîne. Lewra çi diberdê di adiziyê de diberdê. Çünkü Adiziyê de jî berdê tê berdan. Te godarî kir tu dibê kî yekî gema bê min tu berra da hat berdan. A bi henêka jî bê jî bê min jina xwe re bê min tu berdayî tê berdan. Henekê vî îşî nînin. Ma wilo berdan îşê zaroka ye, îşê heneka ye. Henek dibê ku bi henek menek pêre new nekirin. Go go berda berda. Tu nikarê wilo bike benîştê devê xwe û filan. Bi heneka jî bê min tu berdayî tê berdan. Tamam xocam sağ ol rehmet dê bavê te be. Çavê min. Ehlen we sehlen. Ka êdî em ê weşanê bigirin ka mêvanê me êdî jî bila kerem kin lê êdî em ê bes e. Caban. Kerem ke Cabano. Gavan. Cabanê Kurdî, Gavan el Kurdî sehabiyê pêxember ê Kurd. Navê wî Caban bû, Gavan bû. Gavan e êdî Ereb nizanibê Gavan dibê Caban. Kerem ke Gavan. Belê belê rast e Seyda bi rastî navê wî herî rast Gavan e. Selam aleykum Seyda bi rêz. Sehabiyê pêxember aleyhi selam ser çavên ehlen û sehlen. Dem baş inşallah Seyda. Ser çavan ehlen û sehlen. Seyda ez ê pirsgirêkekî cuda pirs kim inşallah. Kerem ke. Ez bawer im ku hûn bersivekî herî rast û dirust Wa bidin. zanibim ez ê bidim. İnşallah. Niha li ser mijara em bibêjin tedî ev der ez çend cara ser weşanê te rast hatime ez bawer im ku mirovekî rast û dirust in ku hûn axaftinekî rast bibêjin. İnşallah. Niha li ser mijara me em bibêjin alimên Kurdistanê ew kesê ku şer û tekoşîna kafira kiriye li hemberê em bibêjin kesê ku zulm û zordarî be kesê ku em bibêjin kafir bin. Lê belê îroj tê wî wastî em bibêjin kesekî bi ser navê selefîtiyê şêx em bibêjin wekî bîna Şêx Seîd wekî em bibêjin wekî bîna Ehmedê Xanî ew wan pêşengên Kurda seyda tekfîr dikin bi ser navê selefîtiyê. Û dema em dibêjin em selefî nînin, em ana gurê xwe got çawa Xwedê Teala gotiye huwe semmakumul muslimîn, me navê misilmanan wan we kiriye, dema ku em vî gotinê jî dibêjin dîsa me tekfîr dikin. Yanî gelo ev misilmantî bi ser eqîda selefiya yan ne selefiya ye? Ya dema ku em evî behs kin Seyda, divê ez ser evî bibêjim înşallah ez xilas kim. Em jî dibêjin dema ku hûn ji xwe re dibêne selefî Ev tiştê hanê gotinê holê sala 2014 de bi ser navê selefîtiyê malê û koçberê Kurda gelekî qetil kirin bi ser navê mijara selefiyê û em dibînin ku li ber çava ku tiştê hanê gotin kirinê bi ser navê selefîtiyê û kerem kin înşallah. Vega ava ku ser navê selefîtiyê sala 2014 hate kirin kengî bû? Ev 14 sal berê. Ew hesila bi IŞİD, DAIŞ ta eleqa wê û selefîtiyê û selefê salih va mislimanê beriya me ê esra pêxember û her sê esrê piştî wî re her sê esrê ewilê îslam ta eleqa we pê nebû avana avana ev DAIŞ, IŞİD proje Amerîka û Îsraîl û eskerê kafira bûn hatin zulm li mislimana kirin beyraqa îslamê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah bi xwe ve kirin deqena di çavê dinyayê de wê la îlahe îllallah wê beyreqê wê ala îslamê beyreqa îslamê bikine terorîstî û yasaq bikin û çavê însanê de reş bikin û bêha îslam ev e û zulmê dike ta eleqa va û îslamê peve nîne. Wekî dî em navê navê me selefî ye. Navê me misliman e divê ku em ji mislimantiyê pê ve tu navê dî li xwe nekin. Lê belê em misliman yanî em bêjin em misliman li ser şopa selefê salih yanî van sehabî û tabiîn e. Di vir de tu pirsgirêk nîne. Em nabê navê me selefî ye. Lê yanî em misliman ne Misliman gereke weke kê bin? Kê bikine mînak ji xwe re? Pêxember û sehabiyê wî tê Quran jî dibêjê dibê muhacir, ensar û wellezîne ittebeûhum bi îhsan. Muhacir û ensarî û yê ku bi qencî li pey şopa muhacir û ensariya çûbin li pey şopa tabîn. Ê helbet em ê kê bikine mînak ji xwe re? Sehabiya pêxember kire mînak ji xwe re. Wan wehî dît, zindî zindî wehî Quran û Sunet dîtin. Îslam ji pêxember dîtin wa çilo Îslam meşan dibê, jiyan dibê, dibê ku em jî weke sehabiya Îslama xwe bimeşênin. Em werin yanî ku êdî va însanê ku navê wa meşhûr bûye bi selefîtiyê yanî yê weke Selhedînê Eyûbî, weke Ehmedê Xanê, Şêx Seîd Yanî heqê van nîne ku va kafir bikin. Tu elemetekî, îştexaliyeke kufrê me di Şêx Seîd de, di Ehmedê Xanî de û di Silhedînê Eyûbî de me nedîtiya vana misliman bûn û tu ewka efalê kufrê û îmanê bişkênin me di wan de nedîtiya. Yanî me bi xwe min nedîtiya. Ya wana Mijara Şêx Seîd Seyda gotina bi şekir gotina bi şekir dibirim mijara Şêx Seîd em bibêjin ku behsa Kurdistanê çêbû û em bibêjin tekoşîna ku kafira kir bi rastî ev miletê hanê bindest bû îro em bibêjin dema ku kesekî şerê min bike ê hewce ku ez jî şerê wî bikim ne wilo ye Îslam wî ferman dike. Rast e birayê te ji dê bav jî bê gava were şerê te bike were kuştina te tu jî karê parastina xwe bike û tu li ber xwe bide got tu newê kuştin yani tu karê berxwedana xwe bike wekî dî Şêx Seîd li hember layıqliqê û qanûnê kafirayê Ewropa, Fransa, İngiltere rabû ev zilamê Fransa û İngilîza li vî welatê goçûn qanûnê wan anîn dostanî Fransız û İngilîza re kirin qanûnê layıqliqê û ilmaniyê anîne vî welatî hevalbendê wayê vî welatî Çûn qanûnê kafir anî Şêx Seîd li hember wê layîqliq û ilmaniya wan rabû. Ê tabî Kurd bû. Ê helbet li ewil wê li Kurdistanê serhildana xwe bike. Ê helbet ku Îslam hat wê ewil heqê mafê Kurda wê di vê Kurdistanê de wê Îslamê, Kurdistaneke Îslam wê ava bike. Yanî Mislimanek dawa heqê Kurda bike pêş dîn dernakeve. Yanî heqê her kesî. Ha bê ez ê ez ê dawa heqê Kurda bikim lê bi komûnîstî bi sosyalîstî ez ê Îslamê bavêjim dera henê. Ne ji bo ku dawa heqê Kurda kiriye dibê kafir, ji bo ku dirajê komûnîstî û sosyalîstî û ilmaniyê dibê kafir. Kurd jî bila dawa heq û mafê xwe bikin. Ji xwe ji bo ku Îslam ji nav me rabûye zulm li Kurda tê kirin. Erê. Ê baş e gelek spas. Ser çavê min e ehlen û sehlen. Neka êdî ev Selheddîn bila kerem kê û mêvan êdî em hew dihilgirin. Seydayim selam aleyküm. Aleyküm selam rahmetullahi berekat kerem ka Selheddîn. Seydayim ez tişkî bipirsim. Gelek şoğul Seyda. İca min got bi xêr bê qeza bê bela vî îşî biqedîne ez ê xûnkê birjîm Seydayê me. İca ez vê xûnê ez kanim bixwim ya ez nikanim. Ma wadê got te gotibû ez ê heywanekê bigurênim. Ma te dilê xwe de gotibû ya te anî niyeta xwe te gotibû ez naxwim ez ê tevî bela bikim te wilo gotibû? Na. Te negotiya. Te gotibû ez ê ez ê heywanekê bigurênim. Te got te ez ê yani niyeta te tê çawa bela kir tê çilo dabana tê kirbana mevlûd ba kirbana gundiya tê çilo kirbana. Ez ê bela kim xoca min feqîra. Ha te gotiya ez ê bela kim niyeta te. Yani derbas bû got bê wela ez piçekî ji xwe re nehêlim ez tevî bela kum got niyeta te wilo nebûrî bê tu karê jê bixwê. Lê got niyeta te da wextê got te dayî wextê got te gotî te got bê ez ê hemîkî bela kim êna xwe xiramekê jî tu li ba xwe nikarê bihêlî. Ya na na min got bê qeza bê bela saxî silametî biqede ez ê xûnkê Ame birjînim. heywanekî bigurênin tamam ê wadê got normal miho adetê de miho xêrekê dikê miho li xelkê bela dikê helbet miho ji xwe re jênekî dihilênê adetê de ew e û tiştekî ku vê adetê niyeteke te ku vê niyetê vê adetê bişkênî jî ji te peyde nebû ê naxwe li ser vê adetê dikarê dewam kî. Rehma Xwedê dê û bavê te be, Xwedê xêra te qebûl bike. Qebûl bike. Xwedê ji te razî be, şeva te bîn xêr û xweşiyê de. Selam aleykum. Ehlen ve sehlen aleykum selam. Kerem ke Muhammed. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Çay baş Seyda. Baş. Can sağ baş. Seyda te gava de weaz ki da te got em yani Müslüman heq û hukukê İslamê yani ser şertê İslamê ji me re heram e. Mesela çawa wî tiştê kafira em bixwin, em rakin, em deynin heram e. Ne wilo? Na wala wilo negotiya. Yani qey min wer fehm kir herhalde. Yani tiştê kafira em rakin, deynin, qulamiş bikin, em Na min negotiye tiştê kafira mesela evî kafirekî hostaya ev tasik çêkiriye. Erê. Karê ra jî vê tasê bikirê avêtê de bixwê vexwê. Ne heram e Seyda. Yekî kafir terziya, terzîtiyê dike, dirûnê dike, ji te re kirasek, gumlekek, fanêrekek dirût dikarê li xwe kê. Yekî kafir hostayê şekala ya, şekalek ji te re dirût, Tu karê wê şekalê ji xwe bikirê û bikê lingê xwe de. Min behsa vê ya nekiriya. Yekî kafir xwarinek çêkir. Tu karê xwarina wî bixwê. Di mesela xwarinê de min behsa goşt kiriya. Heger ew kafir heywanekî bigurênê, heywana ku bi destê kafirekî were gurandin, tu nikarê wê goştî bixwê. Lê bi destê Mislimanekî hatibe gurandin yan filehekî Yehûdiyekî bi navê Bismillah gurandibe ew file û Yehûdî bi navê Bismillah gotine dikarê goştê wê bixwê. Min behsa bi vî miqamî ava ku min behs kirî min got urf û adetê wan, îdê wan, pîrozbahiyê wan tu nikarê îdê wan bênê di mala xwe de pîroz bikî. Fêm bû? Ana te çi dî te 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 ji min fêm kir? Erê Seyda malî ava. Erê. Yani em Müslüman Ya millet baş fêm nakin. Ya hûn xweşik ya mo vîdeokê çêdikin hûn naçin xweşik lê guhdarî nakin. Hema wilo hûn di ber xwarinê de hûn lê guhdarî dikin. Hûn di ber muzîkê re deng hatiye wa. Ya hûn hûn muzîka xwe guhdarî dikin. Hûn civata xwe guhdarî dikin. Hûn jalîkî ve civatê pevre dikin û jalîkî ve vîdeo vekiriye saniyekê ketiye ber guhê we de hûn baş fêm nakin û hûn tên hûn dibê te halo halo gotiye. Ya ka qenc li vîdeoya min guhdarî bikin hûn ê ji min fêm bikin bê min behsa çi gotiye. Erê. Rey Seyda. Ya Xwedê ji te razî be, rehmetê baş bavê te. fêm nake, naçe guhdarî nake. Ew vîdeo va roja min çêkir min got heyra ev sersal îdê kafira tu nikarê pîroz bikî. Îda filayekî yehûdiyekî tu nikarê di mala xwe de jî. Ev sersal eyd û urf û adetê kafira ye. Ne hûn misliman di mala xwe de pîroz nekin. Bila û dikin bila bikin. Nebêje ji yekî kafir re rehma Allah Teala li miriyê te bê. Allah Teala rehmê li kafira nake. Min ev gotiya. Min negotiye neçe sinet û tiştê ku çêkiriya neşixulêne. Min behsa wilo nekiriya. Xatirê te rehmel dê bavê te. Ser çava mala te jî ava te alîkarî kir te xizmet kir. Xwedê xêra we binivîse Seîda. Te jî ka kerem ke me me rêya xeberdanê neda te. Tişt nîne Seyda ez ji godara bûm Seyda Xwedê ji we razî be. Em hemû tiştê we em dibî ew dikin berçawa re derbas dikin Seyda em dibîzin û godar dikin maşallah Seyda Xwedê ji we razî be. Xwedê alimê we ke we ser me kêm neke inşallah. Siya we her tim ser serê me be inşallah Seyda. Ji kerema xwe Seyda admînê jî bidî min Seyda. Ez hema wisa tê we belê ez pîçekî bikarim barê em bikarim barê we pîçek sivikin Seyda carna bêrêziyê van dera dikin. Min jî tê ez jî dixwazim yanî êdî carna hemû ne hazir in. Belê. Di rêya Xwedê de me Xwedayê Teala we ji we razî be û cemaeta me mu'mîn yê bawermend, Xwedan xîret, Xwedan îman. Xwedê Xwedê we hemiya biparêze înşallah. Ha dibê qey çê bû? Ka mêzeka. Ez ez binêrim Seyda. Belê Seyda çê bû. Aha, meze dikarê mêvana jî bênê. Ka biceribêne mêvanekî dikare bênê. Ez bi sekme Seyda. Bê Ew li cihê çê bûye mêvana erê. bike mêvanekî bêne. Tamam wext. Kal hay mêvana nayne Seyda çima mêvana nabîne? Пригласите, aha. Ez mêzekim dîsa. Binere Seyda. Ha êdî niha dibê çê bû. Ava min nû vekir. Ha ya çê bû Seyda belê. Ka mêvana bînim Seyda yanê Yani hûnê ka ama cerbandir be hema hay mêvanekî ka bigira. Tamam Seyda tamam wext. Kam kê bigirin? Kam vî camêrî Ka bigirin? mêvanekî bigira. Belê. Aha. Selam Tamam. aleyküm. Ve aleyküm Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ev ji ser xatirê me got deqe net zanibê kerem ka. Mela abla pırsı ki me heşte ki mela abla. Kerem ka. Sarriye erdê çend emmet hatine sarriye erdê ji xeynî weke emmeto pêxember. Çend pêxember bîne xweyî emmet. Vega Allah Teala gelek pêxember şiyandine. Bi hezara 124 hezar pêxember hatine. Lê gotibê her pêxemberekî îlla ji qewmê wî hineka îman pê aniya na. Hinek hana yek kesekî jî li pey wan neçûye îman neaniye. Yani di nav qewmê wî de yekî tenê jî îman pê neanî. Yani hinek hebûn yek. Hinek hebûn yekî tenê îman pê anîbû. Hinek hane du, hinek pênc, hinek 20, hinek sed, hinek bi hezar. Û hinek jî hebûn pêxember nehene ku yek li dû van nîne. Yani yek kesekî jî îman pê naniye. Selam Ê wilo aleyküm. jî hebûn. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ê Şeyh wilo jî sualek hebûn. mil cem te hey. Kerem ka. Ana yek perê heram Belê. Tamam êdî bes e. Em ê weşanê em ê bigirin. Tamam Seyda. Xwedê Mala xêra te ava qebûl ke hûn inşallah. ji te razî. Wela bû dereng mêvan maşallah zehf in. Êdî em heta em Belê bê em ê belê wa belê. xilas bikin hineke dî tên. Heta em bê em ê wa xilas bikin hineke dî tên. Êna xwe dibê heta Xwedê yani sebrê bide weşanê we heta sibê Seyda. vekirî be. Xwedê sebrê bide we inşallah. Ey Allah Teala xêra te qebûl ke Xweda ji te razî bê. Civateke gelekî giran e Seyda. Miletê me em nabînî çi hatiye sêrî sibê. Wala ez dixwazim yanî guhalo Allah Teala qewetê bide min ez 24 saeta ez dixwazim ez halo İslamê bêjim teblîxê bikim ez jî di weşana de bim lê malum me çênabe her tim derfet jî nînin qeweta însanî jî pê İnşallah nakeve. Xwedê qewetê bide, Xwedê sebrê bide Ya wana inşallah dixwazim Seyda. yanî guhana alim melayê me hene zehf in. Yanî ev melayê me alimê me seydayê me dixwazim werin ew jî weşana vekin yan carna werine weşana me mêvandarî ew jî arî me bikin ew jî pirsina bikin cewaba bidin xelk pirsa cewab bikin yanî bar hemû ser pişta min e yanî bar giran dibe ji min re wextê ku yek mesela malakî dî alimekî dî were vê dirê barê min sivik dibe tiştekî ku nayê bîra min ew ê behs bike tiştekî ku neyê bîra wî ez ê behs bikim wê arî hevdû dike yanî dibê we teawunu alel birrî we teqwa Allah Teala dibê alîkariya hevdû bikin li ser qencî û ser teqwayiyê. Mesela Mûsa pêxember wextê ku Allah Teala pêxembertî jê re şiyand got ya Rabbî got birayê min î Harûn jî bike pêxember deqene arî min bike. Allah Teala got ez ê milê te pê qewet bikim. Allah Teala Harûn jî birayê wî kire pêxember her dua arî hevdû ji Firewn re teblîx kirin. Yani em dixwazin ku ana alimê me îslamê jî werin di va weşana de piştî ku Allah Teala ev nimet daye me, ev înternet daye me, ev TikTok daye me. Mesela em li mala xwe rûniştîne û em karin xwe bigihîne bi hezara însana dengê xwe. Yani malayê me nayên. Wellahî wê Allah Teala vî hesabî wê ji wa bike. Rabbê alemê dibê summa letuselûne yewmeyze an neîm. Wê rojê hûn ê ji van nimeta wene sual kirin. Allah Teala bê ey alim û min ev nimet dabû te. Ev înternet min çêkiribû te karîbû li mala xwe rûniştî dengê îslamê, dengê Quran û hedîsê tu bigihînî hezarê însana. Çima te deng negihandî de? Çima te xwe wilo kire pişta perdê de xwe veşart û Te çima xwe veşart û der Ya li mala xwe rûne. Wisa bazê rûniştî min li mala xwe û xelk tên pirsê xwe dikin ez jî li gorî qeweta xwe zanebûna xwe cewabê didim. Ya ey gelî alima, gelî mala. Ya alimê ji min alimtir hene. Ê ji min zanetir hene, ê ji min fesahettir hene, ê ji min xweşiktir zanin bêjin hene, ê ji min alimtir hene, bi hezaran in, bi milyonan e. Ê gelî alima çima wina yin? Bar hemû kete ser pişta min. Yanî ez yek im, ê di bila hezar hebê weke min hebê. Yanî werin va weşana vekin, vê meydanê ji kafira re nehêlin. Kafir fikirê xwe yê kafirtiyê bela dikin, ya malan û çi dikin? Ya gelî malan werin derkevin. Xizmetê bikin. Rastî evaya evaya derfeteke zêrînê ye Seyda meriv ya baş bi kar bîne subhanallah lê miletê me hê tê nagihê. Mixabin. Dinya alem bi kar tîne Seyda. Dinya alem bi kar tîne bo xêra miletê xwe bo pêşeroja xwe. Yê me hema piş ekrana xwe re rû dinêne goda.